Êvara bi xêr bînerên Çarpel Medya û Peyv TV'yê em bi xelekekî nû û car din ez û mamosta Elbaqî û her wiha du mêvanê me hêja dîsa bi we re ne. Pêşiya ku em derbazê bernameya xwe bin hûn dizanin îro 28ê kanûnê yanî ku ku 13 sal berê li Roboskî ku 34 heb 34 heb Kurd Kurdistanî ku ji bo debara xwe ji aliyê wî sînorê diçûne aliyê sînorê din bi balafirên dewleta Tirkiyê hatin bombekirin ku di nav wan 34 de 19 hebê wî hê zarok bûn hê emrê wan 18 salî nebû. Mixabin eva 13 sal e 13 sal e dawa wan li Tirkiyê hate girtin ji ber ku hem dewlet û hem jî ê ku dozê vekiribûn ewana li hev kirin û doza wan dan sekinandin lê ew doz niha carekî din dîsa hatiye destpêkirin lê lê mixabin ku em dibînin ewan kesên ya jî fermandarên ku ew çax li wê li ser hikm bûn di ciyê ku ewana werine cezakirin pileya wan hate bilindkirin û zarokê me û xelkê me 34 kes şehîd bû. Elbet eva cara ewlê nîne ku li Kurdistanê dewleta Tirkiyê wan tişta dike. Lê mixabin mixabin cara ha jî cara ha jî dîsa 13 sal berê ev bûyer qewimî û 34 Kurd şehîd bûn hatin qetilkirin. Em dewleta Tirkiye û û ew kesên ku wî karê dane kirin em wana rûreş dikin ji bo malbatê xwe carek din sersaxiyê ji bo welatê xwe carekî din serxweşiyê din welatê xwe eva birîna me ye heta welatê me rizgar nebe dê ev tiştê wiha jî bi serê me ve biqewime carek din em şehîdê xwe bi bîr tînin bi navê karmendên Çarpel Medya û Peyv TV'yê ew di bîra me de ne ew ê neyne ji bîr kirin û gor bihişt bin û anha jî em ê îca derbazê bernama xwe bin. Lê pêşiya ku em derbazê bernama xwe bin hûn her wiha zanin ku her carekî em kurte vîdeokî jî nîşan dikin di derbarê mijarên ku em ê li ser wana biaxivin. Niha kurte vîdeokî me heye, em pêşî gudariya wan kurte vîdeoyê wî kurte vîdeoyê bikin, paşê em û mêvanê xwe em bi hev re em ê di xizmeta we de bin. Lê dibê hûn bizanbin carekî din bi pirs û şîroveyên we dê bernama me dewlemendtir bibe û her wiha jinhava dibêjin mala we ava kerem ke em vîdeoyê gudarî kin. Belê em niha mêvanên bînin ekranê mêvanê me yekê jê Rêzan Şêxmûs siyasetmedar e û her wiha Welîd Hac Ebdulqadir e. Welîd hinekî problemê wî hebû heta ku ew were ekranê tevê stûdyo bibe em ê bernama xwe bidomînin ji ber ku direng nekeve. Belê birêz Rêzan û hevalê min Ebdulbaqî Huseynî ku her hevkare û her wiha şîrovekarên daîmî ê bernama me ye. Hûn her du jî bi xêr hatine ser sere ser çavan. Gelek spas. Gelek spas. Belê. Belê hûn çawa dizanin eva demekî dirêj e bi taybet ji heştê vî meha vir ve Beşar Esad rûxa ciyê wî de ku ku di dinyayê de hemî wek. Kesekî û tevgerekî ku wek terorîst dihata naskirin bi îzna dinyayê ew çû û Beşer da alîkî û niha bûye hekimdarên Sûriyê û aniha jî eva 20 roj e ku rojeva dinyayê ya îro Şam e ê Rojhilata Navîn ji bo Rojhilata Navîn helbet û her wiha em ê îro wî û kar û barê hikûmetê hikûmeta katî ku ew jî ji bo sê mehî wisa gotine îja çiqasa di dewam dike em ê bibînin ku çawa tên ew kirin em ê wî binirxînin li gel mêvanê xwe mêvanê me hema yekser dibêjim birêz Rêzan cenabê te jî her çawa dizane dişopîne û helbet nirxandinê cenabê te jî heye ev dinya hemî wek wî wek terorîst îlan dikir piştî demekê rabûn bir çûn Beşar dane alîkî wî danîne ciyê wî û ew jî eva 20 roj e ewana jî 20 roj e ku dixwazin bingeha dewletê daynin çend heb wezîrê xwe tayin kirine wezîrê berevaniyê wezîrên navxwe wezîrê derve ye û waliyê Şamê ye wana tev danîne lê mixabin li nav welat ya jî li nav Sûriyê bûyerên din jî diqewimin ez ê behsa wan bûyeran niha nekim ji cenabê te hema bipirsim cenabê te çawa dinirxîne yanî wê ew ê bikaribe ya jî ew çawa hate wê dê li wê çi dike çi dikare bike dê xelkên Sûriyê pê memnûn bin wî qebûl bikin yan nekin tê gotin ku di nav wan de anha ne heb tevgerên ku hê jî îslamîstên tundrew in ku bi xwe jî îslamîstê tundrew bû û anha jî hê jî bûyî rane cenabê te çi dibêje? Êvar baş. Êvar baştir. Rastî destpêkê min dixwest ez bibêjim pîroz bê ji xelkê Sûrî re rûxandina rejîma Beşar el-Esed. Belê. Ew rûxandin bi rastî mizgînî gelek gelek mezin e ji bo xelkê Sûrî. Em dizanin jî piştî 55 sala rejîmek wek rejîma Esed ya ku gelek karîbû bi rastî roleke gelek xerab bi Sûrî bilîzê. Te jiyana siyasî nemabû, jiyana civakî tinebû, bi her wisa her wiha heta jê dihat sitem û diktatoriyet û zindanê xwe dadigirtin. Îro rûxandina vê rejîmê wê bibe sedemek ji guhertineka demografî di herêmê bi tevayî de, herêma Rojhilata Navîn. Em dizanin jî bi rastî yanî ev rûxandina Beşar el-Esed encamê 7 Oktoberê ye. 7 Oktoberê bû sedemeke serekî ya ku hişt ge Sûrî bi demek nêzîk, bi demek xurt di 11 roja de di şerekî bêşer karîbûn vê rejîmê li birûxînin. û ev tiştekî bi rastî li ti devera çê nebûwa. Ew xwendina wa ji lewha Sûrî re xwendinek baş dizanîn, baş derfet didîtin. Di wexta ge Hizbullah gelek zeîf kirin û Îran gelek zeîf kirin di Sûrî de û Rûs ew bê ew jî kê pir zeîf bû di şerê xwe di Ukrayna de û wekî din jî em dizanin rejîma Beşar el-Esed ji destpêkê de heta niha rojekê ji roja ew bahweriya wî bi leşkerê wî tune bû. Bi tenê kar bi kê dikir, bi istixbaratê xwe dikir, bi Hizbullah dikir, bi Heşd Şe'bî dikir, bi wan şerê xelkê Sûrî dikir, xelkê bê guneh dikir. Ev ew wextê gava ew zeîf bûn, ew bû derfeteke serekî ya ku nikarîbû şer bikin û zû bi zû revî û Sûrî bar kir. Bi rastî yanî ez di wê bahweriyê de me ne şerع îro rejîma Beşar el-Esed da erdê, ez bahwer dikim. Qelenê giran yê ku xelkê Sûrî û xebata xelkê Sûrî bi wilqa sal ew bûn bû sedemeke serekî ya ku ev rejîm hate rûxandin. Lê baweriya min de spasiya wa dikin kî bê bere bibê yê ku karîbû vê rejîmê hilweşênê û karîbû bi sedê hezara girtî çarenûsa wa diyar bike û gelek xelkê girtî di zindanê Sûrî de wana kê diyar bike. Em dizanin Heyet Tehrîr Şam Cebhat Nesra ya û yek ji aliyê Tenzîm El Qaîde ya û ew leşkerê wan gelek di aliyê şer de eqaidî ne, jêhatî ne. Ez bawer dikim ew bi tenê karîbûn di Sûrî de bi vê rolê bilîzin û karîbûn rejîma Beşar Esed birûxênin. Kesekî ti hêzin din ew derfet wê ji wa re tune ba. Ez di wê baweriyê de me îro ev rêxistin alavê serekî bû ji rûxandinê re. Lê ge em binerxênin ji roja ku ew hatiye Şamê heta niha çi kiriye, em karin bi zelalî gelek tişta bênin ziman. Yek jê roja yekemîn serokê hikûmeta berê navnîşan kir ku dikarê berdewam bike, roja diduwa hat hikûmeta navê Hikûmet li Inqaz ya ku li Idlib wek bajarekî piçûçik hikûmeteke wî hat hebû, hat ew hikûmet danî ser Sûriya bi tevayî. Ev gaveka. Ez vê dixwazim bibêjim bi şer em bi erebî nav lê dikin şer'iyet emr el waqi yanî ew bi şer bi hêza şerê xwe bi hêza hebûna xwe îro karê xwe li Şamê dike. Îro ne bi tenê hemû aliya de kar dike, kar dike ge hikûmeteke demkî rast e navê ne ke hikûmek demkî ye heta yekê adarê ye û lê di nav re dewletekê ava dike bi rastî. Em divê em bi hişkere bibêjin bi dewletekê ava dike. Îro Sûrî di bin kontrola cîhanê bi tevayî de ye û xelk hemû lê temaşe dikin û berê jî her dewlet jê re dibêjin em te temaşe dikin, em te kontrol dikin, em dibînin te çi dikî. Ji ber vê jî kê hemû namê ku heta niha derketine ji aliyê Ehmed Şerê ve, ew namê wî ne ji bo hundirê Sûrî ne, ew namê wî hemû ji bo derve ne karibê derve qane bike, wan baweriyê cem wa çêbike, wê karibê Sûriyeke nû ava bike. Hêviyê me gelek em bi rastî ji dil em dixwazin ku Sûriyeke nû ava bibe, Sûriyeke demokrat be, Sûriyek hemû pêkhatiyê Sûrî bi hev re karibin vê Sûriyê bi rê ve bibin. Lê heta niha ew em nikarin binerxênin ino gelo wê karibê berdewam bike yan na. Tiştê ku bi we heta niha di aliyê avakirina kongirekî diyalogê di navbera Sûriya bi tevayî de gereka destpêka sala nû ew kongir dest pê bibê. Ta niha ti karûbar jê re nehatiye kirin. Îro tiştê ku min bihîst komîtek amade kirina komîtek amade kirina ji bo vî kongirê diyalogê lê ew komît hemû ji aliyê wa ve hatin danîn. Ge ew win li gor min xwend li ser wê komîtê, ew komît plan ji xwe re danîne kongirekê hazir bikin 1000 kes tê de amade bibe. Bi vî şêweyî wê nikaribe Sûriyeke nû ava bike bi rastî. Sûriya nû ge ava bibe divê berî her tiştî partiyên siyasî, grûpên siyasî yê ku opozîsyon bûn Sûrî de û karin kirine di Sûrî de ta niha Ehmed Eşşera ti kes nedîtina ji wan grûpê siyasî. Ti têk ti grûpê siyasî nehatin dîtin ji aliyê wî ve. Ew hişkere dibêje dibê ez karim kesa bibînim lê wek grûp ez nabînim. Ev yek. Ya diduwa pêkhatiyê Sûrî em dizanin Sûriya gelek dewlemend e bi pêkhatiyê xwe bi Kurd, bi Suryan, bi Tirkuman, bi Ereb, bi Filah, bi Dirzî, bi Elewî, bi yanî gelek pêkhatî tê de hene bi Çerkesî. Ew pêkhatî heta niha heta vê kêlîka ku em diştexilin kesê wa yê ku dîtina ew jî yanî heta niha Kurd nehatin dîtin. Heta niha bi tenê Dirzî dîtina û carina Filah jî dîtina, Siryanî jî dîtina, çi kes ji wan dîtina, keşayê wan dîtina, ew canibê olî li wa dîtina. Û ev jî kê evna ne rast e bi rastî. Heta ku tu karibê Sûriyekê ava bikê, kongirekî li darxê, kongirekî ji bo xelkê Sûrî hemû pêkhatî tê de beşdar bibin, çarenûsa Sûrî bi hev re danûstandinê ser bikin, giring e nûnerê wan pêkhatiya tev de hazir bibin, gereka komîta amadekar ji van kesan werin danîn. Lê tiştê ku bi we heta niha em dizanin ji aliyê gelek dewlet hatin Sûrî, Amerîka jî hate Sûrî û Ferensa jî hat û Elman jî hatin û gelek dewletê Erebî jî hatin Sûrî û hewldan nedikin ge arîkariyê bikin ji bo ku hikûmeteke demokrat, hikûmeteke hevbeş ji hemû pêkhatiya werê li Sûrî werê avakirin. Lê tişta ku em dibihîzin yan tişta ku em dibînin ez nizanim bi rastî ez bibêjim çi di vî warî de lê ez dikarim bibêjim gelek xwendina min jê re hinek gelek zehmetî wê li pêşiya wê derkevin nexasim roja pêşeroja wê yanî şerên giran niha derdikevin li hinek bajar li Latqiyê, li Hemsê, li Tertûs û li hinek li Şamê. Tevlû em Sûriyek aram dixwazin, em dixwazin ew şer dernekeve şerê nav xweyî nav xelkê de. Lê bi rastî yanî gelek kar li pêşiya Hemed Şer'a hene. Û ew kar bi tena xwe û bi navê Heyet Tehrîr Şam wê nikaribe tiştekî bike heta di gava wextê gava navek lê kir yanî leşkerê xwe wextê ku dibêje ez ê leşkera jî ava bikim heta niha ti leşkerê tevayê leşkerê yê ku bêtir cîhadî ne îslamî ne ew wa dixwazê li cem xwe ewan dixwazê wa bi çek bike tevlî xwe bike heta niha tevlî grûpin hene Derveyî van kesa em nimûna jê re tê gotin leşkerê Sûriya Azad heta niha nedîtine. Sûriya Demokratîk nedîtine. Yanî ew kes ji wana nedîtiye. Ta niha ez dixwazim bi kurdî yanî ya bêjim ta niha wek xwe kar dike. Lê ber dizanibê û îro gelek xelk hene wê bixwazin roleka wa di pêşeroja Sûrî de hebe, nexasim dewleta Tirkî û dewletên Erebî, Ewropî bi tevayî her yekî dixwaze bi rengekî bi şêwekî derbasî Sûrî bibe. Ê me bi rastî tiştê ku em gelkî dixwazin, em dixwazin Sûriya nû xelkê Sûrî welatê xwe ava bikin, hikûmeta xwe ava bike, destûra xwe dênê, bêyî ku bikeve bin wisayeta kesekî de. Em dibînin jî bêhtir dewletê erebî wextê gava li Urdunê rûniştin li Kongirê Eqebê, daxuyanîk baş ji wê na derket û ew daxuyanî bi rastî planek baş bû ji bo xelkê Sûrî. Xwezî karîbana bi wê kiribana, wê bêhtir karîbana Sûriya nû, wê roleke baş wê Sûriya nû de hebana. Lê yanî em zanin yanî Îran bi hesanî ji Sûrî dernakeve û wê hesanî jî dev jê neberdê wê ila astenga jê re çêbike û ew astengê dawî yê ku bûn van bajara de belkî rola Îranê tê de hebe û rola Hizbullah tê de hebe. Ew ji ber vê jî kê şerع gelek kar jê têne xwestin, gelek karê ceddî jê tê xwestin ji bo avakirina Sûriyeke nû, lê şêweyê ku pê kar dike heta niha yanî ez nizanim ez çi navî lê bikim, heta niha weka Heyet Tehrîr Şam kar dike ne weka yekî serokê welatekî bi tevayî û gelek pêkhatî tê de ne kar dike. Belê gelekî spas ez ê li vir yek pirsekî bikim pêşî ew dewletên ew aliyên ku ku Ehmed Colanî ez ê jê re bêjim anîn wê derê çawa dikarin anha îcaze bidin wî zilamî wî merivî ku ew bi serê xwe wisa hereket bike. Tu zanê yanî heta niha jî kê ez dixwazim vê bibêjim heta niha yanî hemû jî tehlîl e hemû yanî em di mêjiyê xwe de dibêjin ti înformasyon cem me tune ne kê ew aniye wê derê û çilo ew hate wê derê jî kê gelek gelek şêweya hatiye gotin lê ez dixwazim vê bibêjim yanî wextê ge nû şer dest pê kir. Ewana bawer nedikir ku zû zû rejîm herê yanî bikevê. Wa bi tenê xwestin bi şêwekî ku karibin Sûriya ji nav destê Êranê dûr bixin, xwestin ku wênakê bixin vegerêna yanî nav sefê erebî, xwestin ku diyalogê bi Erdogan re bike. Em dizanin heta berî bi wê bi heftîkê bi deh roja Erdogan digot ez dixwazim Beşar el Esed were em li hevdû rûnin ku em karibin diyalogê bikin Sûriyekê ava bikin. Hemû bi vî şêweyî kar dihate kirin. Lê yanî wextê ku wan dest bi kar kir berî ku bigê Helebê, wextê ku dît Heleb ket û berê xwe dane Himsê û Hims jî kê Hema, wextê berî Hema, Hema ket, hingî Erdogan got ku şoreşgerê, şoreşvanê Sûrî berê xwe didin Şamê, zanîbûn wê wê Sûrî wê hilweşêwendin. Ta niha Kî ne ew kesê ku li pişt şerê yê ku alîkar kirin ji bo rûxandina rejîmê wek dewlet? Ez nizanim bi rastî bi gelek şêwaya tê gotin, gelek cara tê gotin belkî dibêjin belkî Tirk in yê ku li pey, carna tê gotin Amerîkî ne, Îsraîl e, dewletê Ewropî ne. Lê ez ez nizanim yanî evan tişta Ez gelkî lê guhdar nakim, ez tiştê ez dizanim wek ew kes kesê ku îro li Şamê kar dike, hêviyê me ew in ku ew bikaribe bi rastî divê yanî ezmûna van dewletê dî li ber çav bigire, ezmûna Tûnisê, ezmûna Misrê, ezmûna Cezaira divê li ber çavê xwe baş bigire ku ew bi tena xwe bixwaze Sûriyekê ava bike û nûnerê ku bênê li cem wa bi navê pêkhatiya ew kesê ku li gor kêfa wî bin wê nikaribe bi rastî berdewam bike û em bi rastî em diebîn xelkê Sûrî gelkî westahan di şer ev 14 sala şer û kuştin û penaberî hêviyê me ew in ku em karibin bi hev re Sûriyeke nû ava bikin û em bi hev re karibin tiştekî ji bo xelkê Sûrî bi tevahî bikin. Em jî weke Kurd weke pêkhatîk serekî îro di Sûrî de em destê xwe dirêj dikin ku em pev re diyalogeke ceddî bikin ji bo avakirina Sûriyeke nû û em dizanin jî ke yanî hemû projeyê dewleta, dewletê erebîn jî û dewletê Ewropî û Amerîka bi tevayî vê dibêjin, dibêjin Sûriya nû çênabe kesek tenê bi tena xwe Sûriye ava bike, divê mafê hemû pêkhatiya tê de hebe û hemû pêkhatî bibin hev şirîkê avakirina vî welatî û em qebûl nakin jî ku bi vî şêweyî berdewam bibe. Û em ez dixwazim tiştekî dî bibêjim niha Amerîka ew 10 milyon yê ku dabûn yê ku dabûn yê ku bixwaze Ehmed Ebû Mihemed Colanî teslîm bike ku wan pera ew pera hilanîn lê car dî jî kê wek rêxistin ser lîsta têrorê nehate hilanîn li cem wana û îro jî kê New York Times digot digot metirsîn hîn jî kê li cem me hene ew metirsînin mezin jî hene ku ev ev rêxistin nikaribe rêxistineke demokrat ava bike. Ji ber bi rastî ez jî kê ez wilo difikirim ez dibêjim yanî Ehmed Şerع wek kesek yan jî kê wek rêxistin wextê ku bixwaze Sûriyekê ava bike û têkiliyê wê bi van dewleta re hebe divê bi rastî têkilîne ceddî bike û vekirina têkiliya van dewleta re wê li ser hesabê îdeolojiya xwe be û ew ê hingî bikeve şerekî di nav xelkê xwe re, nav wan cîhadiyê nav wî de, ew leşkerê ku pê re hemû jî kê yanî em dizanin yanî yê Qaîdê ne, yê Cebhat Nesra ne, gelek ji wana kê yê dervey welatin hatine, yanî bi hezara hîn Hizbullah li Kurdistanî li cem wan e, Tirkmanistan cem wan hene, nizam çil cem wan hene, yanî ez di wê baweriyê de me xwezî bi tenê Sûrî bimênin û ew kesê Sûrî yê ku dilê wa Dilê wa dixwaze Sûriyeke a nû ava bike, ew ê ew ê ji me re giring bê. Û hinek yanî bi rastî hinek binpêkirin jî têne kirin li li Şamê jî kê û li li wan bi aliya Elewiya de jî binpêkirin têne kirin. Yê me em pê re ne çi kesê ku destê wî di xûna Sûriya de heye divê were girtin û divê herê dadgehê û herê dadgehê û ew giring e herê dadgehê lê ne bi rengê heyf û ne bi rengê ku em wana pîs bikin weke carê rejîmê ew dikir divê em ji vê ezmûnê gelkî jî fêde bikin lê bi rastî ew dara filaha wextê ku hilweşandin ew jî karekî gelekî xerab bû di aliyê Siryana aliyê Krîstiyana de lê em bi hêvî ne ew. Kar karin yekî bin yanî her yekî ew dibêjin yanî kesin vê dikin ew siyaseta me new nebû wisayiya lê bi rastî tiştê ku diyar heta vê kêlîka em tê de ti cediyeta cem we tune ne ji bo ku Sûriyekê ava bikin û hemû pêkhatî beşdar bin di avakirina Sûriyeke nû di riya diyalogeke ceddî re. Belê gelekî spas. Mamosta Elbaqî pirsê te hene eger ne ez ê ez ê heman pirs ji te bikim eger eger ew kebe yanî li gor li gor mêvanê me mêvanê me dibê Colanî kî aniye kengê aniye çawa aniye em hê wek gotin hene lê wek konkret tiştekî wisa li berçav tune Lê dinya em dibînin ku her kes dibêje Îsraîl e, Tirkiye ye û Amerîka ye û bêjin Fransa û derûdorên din in rê dan ku ew were heta wê. Lê va diyar e Colanî dixwaze bi serê xwe dewleta xwe ava bike û li gor mantiqa xwe, mentalîta xwe dewleta xwe ava bike. Helwestên wî li beramber Mesihiyan û li beramber dîsa Şiayan û her wiha Şiiyan û her wiha beramber Kurda ku heta niha tu daxwazekî ji Kurdan nehat nekiriye û tu serdanekî jî ji bo Kurdan nekiriye û di wek mêvanê me Rêzdar Rêzan dibêje va kongra xwe jî ava dikin dîsa Kurd tune ne têda ya jî behsa Kurda têda nîne cenabê te çi dibêjin? Belê spas kek Mêrza. Bêguman mamoste Rêzan gelek tişt anîn holê. Bi xêratinê pêr dikin kek Rêzan. Bo xelkê wî nas nakin ew bi xwe sekretêrê partiya Şepola Pêşeroja Kurdistana Sûriyeyê hevalekî hêjayê bêguman siyasetmedarekî ji mêj ve kar dike di warê tevgera siyasî Kurdî. Bêguman yanî ew mesela rûxandina rejîma Beşar Esed ne ji ber xwe ve hat û kesekî wek Colanî eger em bêjin an jî navê xwe ana kiriye Ehmed Şerع bi tena xwe û bi grûpa xwe bi hêzê xwe yê çekdarî nikarîbû rejîmekê wek rejîma Beşar Esed birûxîne di va demeke kurt de. Bêguman lihevhatinek navdewletî heye. Em bivê nevên yanî îro ro Îsraîl eşkere dike dibê me rejîma Beşar Esed rûxand. Eşkere ser zimanê Netanyahu bi xwe wiha got. Yani ez bêjim Amerîka, Îsraîl, Fransa, Brîtanya û heta demekê jî Tirkiye hemî bi hev re planek wa hebû. Bêguman em Rûsya ji bîra nekin Rûsya di planê de bû. Heta di bin masê de jî Îran di planê de bû ku ev rejîm xelas dema wê çû. Divê bê qedandin û bê here rejîmek nû taze ji bo Sûriya were û karibin Sûriya ji nû re ve ava bikin. Çima yanî ev kes hat hilbijartin an ev grûp hat hilbijartin? Bi rastî jî wexta yek li opozisyona li Sûrî binere bi tevayî kesên ku xwe gelekî guh dan xwe û hikûmetek ava kirin û guh dan herêma golê xwedî dibûn ev bû ev kes bûn. Yani bêjin ev hêzên çekdar yê ku li Efrînê nin û tabiî Tirkiyan in ew gelemişebûnek di nav wan de hebû. Wekî dî jî hegen bêjin hêzên demokratîk Sûrî an jî Qesedê an jî Hesedê an jî Rêveberiya Xweser îro ro wek dewletên navnetewî nikarin yanî hikûmeta Sûrî bi tevayî têxin nav destê va kesa, destê Kurda. Ji ber yanî piraniya meselen bêjin xelkê Sûrî Ereb in. Yani bi kêma jî em bêjin yani 60 prosent bin, 60 sedî Erebê Sunnan in, 10 Elewîn in, 15 Kurd in, 10 Mesîhîn in, yani Kristyan in. Ji ber vî hewî naxin nema dest dixin destê nikarin têxin destê Kurda ji ber îro ro ew nakokiyek hebû di nav Erebê Sunna û Erebê Elewî. Ji ber vî hewî xistin nav destê Sunna de. Dîsa em bêjin yani ev Ehmed Şara îro ro di bin horbînekê de ye. Yani erê va kara dike, ev karê mesela 20 roj, îro 20 roj derbas bûn, heştê mehê rejîm roxandin, hat ragihandin, îro ro 28 mehê ye. Karê Gokrî îro ro guh daye hevalên xwe, hevalên ku berî ana hikûmetek ava kiribûn li bajarê Idlibê, navê hikûmet Lenqaz yani hikûma ragihandinê îro wa kesa dike wezaretê dixid wezîr dike wezîr li cem xwe. Yani belkî em kêfxweş bibin hinekî wezîrek ji Qamişlo jî kiriye wezîrê xwe wezîrê ji derve. Xelkê Qamişloyê li taxa me li taxa me bû yani em wek kes em nas dikin bekî ye. Wekî dê xelkekî Şamê jî kirî wezîrê xwe yani ne hemî hevalê xwe yê ku ji Idlibê bûn yê ku hevalê wî yê partiya wî bûn Heyet Tehrîr wa kiriye wezîr na ev hinekî ev tişt kiriye baş yani di alîkî baş û ji alîkî jî ne baş e ji ber guh nedayê wek ku Kek Rêzan jî got hêzên siyasî û hêzên sivîl yani gelek insan hebûn saziyên sivîl hebûn karekî baş di bin şoreşa Sûrî dikirin partiyên siyasî hebûn karekî baş kirin îro ra gembêjin koalîsyona ya ku hertim bi navê Sûriyê daxivî di dewletê nav netewî de îro piştguh kiriye guh nadiwa yani ev jî mesela diye demek planek jêr hatiye danîn li ser wê planê dimeşe û dibijî ku di pêşe rojê wî gotiye ana sê meha ez ê hukum bikim paşra ez ê van va hemê pêkhatiyên Sûrî bikim van van hêzên siyasî bikim ez ê li wa rûnêm lê belê wiha diyar e na plana wî ne wilo ye ji ber hevalekî wî berî du roja li ser kanaleke erebî got got ev hikûmet erê em dibêjin katî sê meha divê berdewam bike lê belê karibe dirêj bibe karibe bibe şeş meh karibe bi salek û karibe pênc sal Lê planek heye di bala wa dikarin wê planê jî pêk werînin. Mesela kongerê bi rastî jî heta ana îro min bihîst ku ew kongera ku di hiş mendiya wa de bû ku li darxin hatî li paşxistin. Demek ew jî li ser karê xwe kar dikin yanî kar dikin heta kîja derecê em karibin va xelkên Sûrî bi tevayî di vê kongerê de bicivînin. Wê wexta li paşxistin bibûrîn. Paşxistina kongerê demek hizrên wa henin ku vê kongerê ji bo ku hemî kesa be. Mesela dibêjin em ê destûrekê nû taze jî binivîsîn. Destûrekê nû taze ew bi tenê bi grûpa xwe tenê nikarin destûra Sûrî hemî binivîsîn. Ji ber wek Kek Rêzan jî got pêkhatiyên vir yê Sûrî gelek in. Çi netewî bin, çi meseleyê olî bin. Yanî hemî kes divê jî razî bi ji wê destûra ku bê nivîsandin pêşerojê de. Îro ro karekî dikin karê go çawa karibin ev kesên rejîma Beşar el Esed ew kesên ofisyer bûn dabût bûn kesên ku xelkên Sûrî kuştinin didin dû wa wa digirin ji war dibêjin yanî derfetek dani wa gotî kesê ku were xwe teslîm bike û çekê xwe teslîmî me bike em ê karibin hêdî hêdî em ê wî efû bikin. Zilamekî mezin yanî îro wek zabitekî gelek kuştin kiriye wî efû kirdin di vê dema de dawî de. Ev jî tişkî ne rast e yanî çi kesê ku bi Beşar el Esed bi rejîma Beşar el Esed kar kiriye û xelkê Sûrî kuştiye bi gumana min divê bê mehkemekirin û ev doz ne doza min tenê wek mirovekî doza hemî kesên xelkên Sûrî divê ev rejîm te'dak mezin li hemî pêkhatiyên Sûrî kiriye divê bê bê yanî muhasebekirin bê dadgehkirin. Mesela no bi rastî çima ev kes hatin hilbijartin gelo planek navnetewî bû belê belkî tê bîra we di roja di dua sisiya dema ku Heleb rizgar kirin û berê xwe dan Humsê balefirên Rûsya hatin û hinek bajarokên dora Idlibê bombebaran kirin. Wê demê yekser Emerîka û Brîtanya got ku çima Rûsya bombebaran dike, wek tiştekî me îtîfaqek di nav hevdu kiriye yanî peymanek me di nav hevdu kiriye Rûsya gerek tu nema wilo bike, tu nema wek wê bêjin berevaniyê di ber rejîma Beşar el Esed bike, di cî de Rûsya rawestiya. Yê min gumanek me heye, gumanek min î wek siyasetmedar Ez dibêjim yanî di gotina Rûsya ku tu xwe bikişîne ji ji Sûriya bi tevayî destê xwe nema bide bi Beşar el Esed, Em ê karibin derfetekê bidin te ev şerê di navbera te û Ukrayna de em ê çareser bikin pêşerojê û karibin heta derfetekê bidênê ku derbasî Efxanistan bibe. Yanî planên wilo henin di pêşerojê de wê bên diyarkirin ji bo hemî xelkê jî ku yanî planek heye an jî lihevhatinek heye di nav Amerîka bi kêmanî û di nav Rûsya de ku destê xwe ji nav vê Sûriye bikişîne. Îro îro zabitekî Rûsî jî çi got? Ku Amerîka û Brîtanya ji me dixwaze ku em ji bileztirîn weqt ji Sûriya derkevin. Demek ew plan heye, planek yanî navdewletî ye. Dema ku Îsraîl jî derbas dibe xak hinek ji xaka Sûriya dixe bin destê xwe de û şerh tu reaksiyonê nake, tu gotinê nabêje Ehmedê Şerh. Demek dîsa planek heye yani ew planek navdewletî ye bi çi rengî ji renga wê Sûriya pêşeroj karibin çareser bikin û karibin planekê jêr deynin. Belê kek Belê. Belê eger birêz Rêzan tiştekî din nebêje em ê vî xalî derbas bikin. Dixwazim tiştekî bibêjim walla. Kerem ke, kerem ke. Dizane bi rastî wextê gava em yani ev plana niha kak Abdulbaqî behs kir di Rûsya û ela İsraîl û Tirk û Amerîka û Ewropa û hemû jî hevbeş û karin rast e. Yani di serê her kesî de bû rejîma Beşar el-Esed giha qonaxa xwe dawî nema divabû berdewam bike. Ji ber gelek derfet danê de go karibê xwe rast bike nikarîbû xwe rast bike. Giha dawî û rola serekî di rûxandina Beşar el-Esed de rola İsraîl bû. Lê îro ev dewlet ne wek hev berjewendiya wan ne weke hev in. Her yekî bi şêwekî lê dinirin. Ji ber ta niha ta niha wextê gi Tirkî Tirkî bixwesta ku şer di nav destê wî de bana wê nehiştibana wê behiştana kêmayî îro şera bi îtîlafê re rûnê. Wan jî wê bixweştana ew hikûmeta demkî ya ku serokê wê Abdurrahman Mustafa heta niha ew hikûmet heya wê bihişta leşkerê leşkerê ku yanî bêhtir li ser Tirkî ve yê ku alîkariyê ji Tirkî digirin yan biryara wa li cem Tirka ya wê bihişta ew jî kê bibin şirîkê Heyet Tehrîr Şam li Şamê. Ne wilo kirin bi rastî. Ew bi ne wek hev difikirin û ne wek hev jî kê nerînê wa jî ne weke hev bin û berjewendiyê wa jî ne weke hev bin. Her yekî bi şêwekî li meselê dimêzênê. Tiştê di bin tawlê de ez nikarim danûstandinê li ser bikim, ez tiştê li ser tawlê ez dimêzêm ka wê çi çê bibê. Ez di wê baweriyê de me. Ez dixwazim bibêjim ta niha Şerع yan Ebû Mihemed Colanî di sê tiştin hene gelkî giring nikarê biryarê dê de bistênê. Niha îro wextê gava dewletê erebî bi tevayî qebûl nakin qebûl nakin ge Îran destdirêjiya di hundirê Sûrî de bikê. Lê çima wê bêdeng bimênin gava îro şer berdewam e li ser xaka Sûrî di navbera hêzên bi Tirka ve girêdayî û Qesedê? Çima wê ev şer berdewam bê? Û ev şerê ku îro yanî vî şêweyê ha gelekî zirar tê kirin. Ehmed Şerih heta vê kêlîka em tê de nikarî nerînekê helwesteke cidî bibêjê na divê ev şer bisekinî. Yebdû xuyaya li berjewendiyê wî jî tê gava her du hêz hevdû zeîf bikin. Ew bêhtir dikeve xizmeta wî de, dikeve ku ew bimêne weke hêzeke serekî di li ser li Şamê, ev êdî kî hevdû bikuje ne gelekî li cem wî nakê giring e. Ya giring ew e heke yekî bixwaze ku li xwe binerê weke hikûmeteke ji bo xelkê Sûrî bi tevayî, giring bû niha ew şer hatiba nerawestandin, di riya diyalogê re çareseriyek hatiba kirin. Di riya diyalogê re her tişt bihata ser tawlê. Yan jî kê bixwesta heta niha wan kesa bibînê. Ta niha ev bêdengiya wî bi rastî metirsîneke mezin li cem me çêdike. Ya dî ya ji me re jî giring e, yanî bi rastî yanî Ehmed Şerع ev yanî ev paşxistina kongirê yanî li gor nûçeyê li cem min yan enformasyonê li cem min dexteke gelek mezin heye ya ku îro dewleta Îmarat û Urdun û Seûdiyê lê dikin dibêjin vî şêweyî ku ev kar tê kirin di Sûrî de ne li gor ne li gor kêfa me ye. Ji ber vê yanî ev kongirê ku niha li dar keve divê bi rastî jî kê hemû Sûrî tê de kar bikin. Ji ber yanî ev şêweyê ku niha pê kar dike heta niha bi şêweyê partiyetê kar dike, bi şêweyê hikûmeta înqaz ya ku li li Idlibê kar dike, ne şêweyê hikûmetekê ava bike ji bo xelkê Sûrî bi tevayî ew yanî bingehê dewletekê didênê ew dewlet bêhtir bikeve xizmeta partiya wî de. Mixabin yanî em naxwazin bi vî şêweyî bê û Sûrî ti carî bi vî şêweyî qebûl nakin. Belê. Lê lê em jî dizanin mantiqekî wek ê Mehmet Colanî mantiqekî ku ku her ji bo xwe kar kiriye ew ê zû bi zû hemî aliyan nexe nav siyaseta xwe û nav îdara ku ew ê bi xwe çê bike. Belê. Belê kak Mîrza pirsek hevalê me li vir dike Agît Xelef ez ê bixwînim. Dibe pirsa min ya rastiya wê hisiya hirsiyane em dizanin ku Ehmed Şera dixwaze hikûmeteke misilman li gorî nerînên xwe yên olî ava bike gelo USA, Amerîka û welatên zilhêz wê vê yekê qebûl bikin an na. Wilo komentarek min heye derbarî vê dixwazim vê bêjim. Bê guman yanî kare Amerîka ew ew derfet wê bide va îslamên îslamê eger bêjin berê radîkal bûn. Lê berê karin bibin musulmanên mudarat, musulmanên mu'tedil yanî di herêmê de. Kari derfetekê bide wa ji ber tecrüba yanî Amerîka bi Ixwan Muslimîn birayê musulmanan li Misir û li Tûnis gelekî yanî xerab ket. Dixwazî derfetekê bide va jî nûka dîsa jî Îslamê radîkal em wê nerîna dewletên rojava ê cîhanî em biguherin em bêne vayê dewletek dîsa wê musulmanê li vir ava bibe lê musulmanin kare xêrê xwe jî qebûl bike. Yani karin wek wek beriyan em got yani planek ji Ehmed Şer'i danînin nû erê tu bi navê musulmantiyê tu îro ro tê vê hukmdariyê li vê welatî bike lê belê ne ew musulmantiya de mejiyê Daeş de di mejiyê musulmanên yê radîkal de na bi mejiyê musulmanekî modern wek ku hûn dibînin yani Ehmed Şer'i wexta yek ji Qaîdê bi îro ro were gerefêta ya em bêjin ya modern ya Ewropiya li xwe ke lê tê be guhertinek gelekî li cem wî heye. Yani qabiliya guhertinê li cem wî gelekî heye. Gelek xelk dibêjin mirovekî pragmatîkî ye yani xwe diguhere. Xwe diguhere li gor demê. Yani kare xwe biguhere li gor demê bibe dîsa dewletek musulman yani musulmanekî mu'tedil yani ana dewletin erebî gelek hene bi navê musulmantiyê ban dikin. Lê belê hinek demokratiyek heye insanê xêrî xwe jî qebûl dike, perlemanek heye, hikûmetek heye, hin hilbijartinin yani em bêjin ne sexteyî sed sedî wek mesela Beşar Esed 99.99% tanî deng yani kare ev jî perlemanekî çê bike an jî dengdanekê çê bike hilbijartinekê çê bike û derfetê eynî weqt derfetekê bide dewletên dîtê. Ne ev nerîna min e nizam eger nerîna kek Rêzan tiştekî dî be em karin derfetê bidin wî jî. Rastî niha ez ez bi rastî li Ehmed Şerع min berê gelkî lê guhdarî jî kiriya û min hinek diyalog jî min dîtina Ehmed Şerع gelkî pragmatiya. û Ehmed Şerع heta niha yanî hek di serê wî de ya ku bibêje avakirina dewleta bi tenê pêşwaziya nûnerê dewleta bike yan jî li wan guhdarî bike avakirina dewleta ne bêşêweyî ya. Avakirina dewleta bi rengekî diya. Ehmed Şerع belkî ez dibêjim belkî di serê wî de hebê wek kes bixwaze bi rengekî nû Sûriya ava bike. Lê ew hêzên li dora wî ti carî wê jê re qebûl nakin. Hêzin eqaidî ne, hêzin îslamî ne, tundrew in. Ew hêzê ha tevl û ta niha ta niha karê go kirina, karê go dikin jî kê ne karekî wilqa xerab e, Ji ber di 20 roja de tu nikarê rejîmekê binerxênê û dibêjê we ev yani ew nayê gelkî lê lê ez dibînim ew gelek hêz wê li dora wî hebin hewldana wê bikin wê qebûl nekin bi şêweyê xeyrî îslamî tundrew qebûl nakin. Wê hinek nakokîn yan konflînktin mezin di nav wa bi xwe bi xwe de derkevin. Tişta em dixwazin bi rastî xwezî Ehmed Şerع gelkî yanî pragmatî bê û ceddî bixwaze Sûriyekê nû ava bike wê destê me dirêj bê jê re. Lê ez wê gelek asteng di pêşiya wî de hebin. Astengê mezin yê di pêşiya wî de ew hêzên leşkerî yê li dora wî û nifûzê dewleta ew dewletê ku îro dixwazin destê xwe dirêjî Sûrî bikin her yekî bi şêwekî dixwaze ku Ehmed Şera li gor xwe kontrol bike, li gor xwe meclê ew ê berî wî bidê bi ku derê de. Lê ez di wê baweriyê de me dewlet ne Îsraîl Ne Amerîka, ne dewletê Ewropî, ne dewletê Erebî nema qebûl dikin bi carekê re dewleteke Îslamî li ser Sûrî were avakirin. Yanî em di vê baweriyê de bin ne Urdun qebûl dike, ne Misir qebûl dike û ne Siûdiyê qebûl dike, dewletê Erebî vê qebûl nakin. Divê em baş zanibin. Rast e niha heta Tirk bi xwe belkî vî şêweyê ku ku dewleteke yanî radîkal îslamî radîkal wê qebûl nake yanî ji ber vê jî ez dibêjim gelkî wê zehmetî li astengî li pêşiya wî de hebin û astengiya herî mezin ew e ya ku di nav wî û di navbera hevalê wî de wê derkevin. Lê hêviyê me ew in ku em bi rastî em şêweyê ku em bixwazin em kar bikin yan em tiştekî bikin tiştê ku karê ku dibê heta niha te wilo hêvî ne wilo mezin li cem me çênakê bi rastî. Ew hêviyê ku bihêlê ku em bi xwe bi xwe bêje em werin em destê xwe bixwazin bi rastî dirêj bikin. Yanî destpêka wê ez yek ji wan kesa bûm min didît giring e ku yek herê Şamê û danûstandina bikê. Lê ez niha ne wilqasî ne wilo ew ez naxwazim vî şêweyê em ecele bikin em herine Şamê bê ku em karibin tiştekî bikin. Belê. Belê mamoste ew. Hevalek heye bi zimanê erebî nivîsandî ji bo xelkê me yê bakurî ye jî ew ji têr bigê bê çi nivîsandiye. Dibê pêşeroja Sûriya ne diyar e. Hevalê me Ehmed Mer'an wiha dibêje. Dibê gelek dest gelek dest derbasî Sûriya bûnin ji bo berjewendiyên xwe yê taybet. Gelo wê pêşeroja Sûriya wek pêşeroja Iraqê be an Lîbya be an jî wek pêşeroja Misir be di dema Mursî, Terîk Mursî weke Xwan Mislimîn ji xwe hem hemû tişt bir paşre esker lê qulipîn û hukm cê nav destê derxist. An jî tecrubak nuh e, an jî serborek wê nuh be, wê karibe tiştekî wiha bike. Ez kêmane ez karim bersiva kek Ehmed bidim, yanî kare Sûriya bibe wek hukmê Tirkiya, hukmê Hizb el-Edale we Tenmiye yanî ew partiya Erdogan kare wek musulmantî musulman in lê belê hin demokratiyetek li welatê Tirkiya gem bêjin nav dikevana de heye. Yanî kare bibe wek wê nimûne gelektir got bibe wek nimûneyên welatên dî wek min got Tunis bi wele Misir ya berê bi. Belê kek Mîrza. Belê gelekî spas em vî xalî êdî ew dikin çin xala xwe diduya. Xala me diduya no dibê serdana Erdogan û hikûmeta wî bo Şamê û çi bandor bandora wê heye. Yani em dizanin ku Tirkiye û Erdogan bi taybetî ji bo ku Kurd li tu derekî nebin xwe yê mafekî dewleta Tirkiye va 100 sale wî kiriye û anha jî Erdogan bi hemî away ya ji hikûmeta Erdogan û dewleta wan bi hemî away wî tiştî dikin. Û ji destpêkê jî wekî birêz Rêzan û her wiha mamoste jî behs kir pragmatîk e û serî da bi awakî din lê dinêriye piştê du rojî rabû çû bû bû rabû wezîrê xwe derve şande wê û li wê hevdîtina çêkir serokê îstixbarata xwe şande wê werhasil dixwaze li wê dizaynekî bide bide Colanî û û hikûmeta ku dê dixwazin çê bikin dixwaze ji aliyê xwe ve dizaynekî bidiyê ew dizayn jî em zanin ku li ew ê ji xwe re li wê dixwaze li wê hikûmetekî ewkekî ku ew bikaribe li ser hikûm bike bê çêkirin û her wiha ji ji alîkî ve destê Îranê jî li wê zeîf bike û ji alîkî ve jî Kurd bi xwe li wê nikaribin bibin tiştekî û dixwaze mayîna xwe li Efrînê û der û dorê din ku dagirtiye wana jî misoger bike ku zû bi zû ji wê dernê. Îca ez ê ez ê biçim ba mêvanê xwe zêde dirêj nekim. Mêvanê min hatina Erdogan serokê îstixbarata wî wezîrê dewleta Tirkiyê derva ku hê hê roja duduya sisêye çûne Şamê çûne bawana hevdîtina kirin û hê jî danûstandinê wan germ in. Cenabê te çi dibêje ji bo vî tiştî? Zanê rastî îro em vekirî em bixwazin em biştexilin. Tirkî sînorê wê li ser xaka Sûrî 900 kîlometre. Û xelkê Sûrî û xelkê Tirkî di gelek devera de digihin ehlê hev in jî, mirovê hev in. Pismamê hev in jî. Çi di herêmê Kurdî de yan jî çi di herêmê Erebî bi xwe de jî kê. Gelek berjewendiyê hevbeş di nav bera her du dewleta de hene. Û Tirkî jî em dizanin ji roja roj de ne komeleke xêrxwaziyê ye. Tirkî dewleteke berjewendiyê wê hene, berjewendiyê wê ne bi tenê di herêmê de hene, berjewendiyê xwe niha di heta destê xwe dirêj dike heta Ewropa jî kê. Tirkî weke dewletek mezin îro li xwe dinerê, ev ji alîkî, ji aliyê din jî bi zanebûneke ecêb Tirkî kar kir û xebat kir ku karibe Îranê ji hundirê Sûrî derxê. Ji ber em dizanin ji 1514 de Îran, Tirkiya Osmanlî û Îrana Safewî şer di nav wa de heye heta îro. Heta îro şer berdewam e, her yekî mesela Sinna û Şîa her yekî ji wa dixwaze ji xwe re her yekî ji van dewleta berjewendiyê xwe li gor Sinna û Şîa dizayn dike. Dizanî? Ez Tirkî wê hewldana hemû şêweya bikê ku hikûmeta Sûrî bikeve bin kontrola wê bi tevayî de. Yanî Tirkî dixwaze Sûriye ava bike, xwedaya ber bi milyarê dolara karê fêde bike ji avakirina Sûriya nû, ev yek. Ya di dua wê hewldana bike yanî sînorê heta di hundirê behrê de niha birnama yan jî plan danîne sînorê xwe di nav behrê de jî kê beş bikin. Behs dikin got çilo karibin çilo karibin meselê leşkerî de çilo leşkerê wan ava bike, çilo polîsê wan ava bike, çilo hikûmetê wanakê ava bike. Yanî hîro Tirkî dixwaze bi carekê re rejîm Sûriya bikeve bin wîsayeta vênakê de. Ev ji alîkî. Ji aliyê dua de em dizanin devera ku îro Tirk ketinê de ti carî jê derneketine. Ne ji Kerkûkê derketine, ne ji Lîbya derketine û ne ji Qubrus derketine. Ez nez bawer dikim wê hesanîbûnê wê ji Sûrî jî dernekevin. Ev wê bibe pirsgirêkeke herî mezin di pêşerojê de di navbera yanî Tirkî û van dewletê din de heta dewletê Erebî berî kêlîkê min behs kir. Dewletê Erebî vê qebûl nakin. Qebûl nakin bi carekê re Sûrî ji bin seha Îranê herê bikeve bin seha Tirkî de. Wê qebûl nakin bi rastî wê gelekî asteng pêşiya wa derkevin. Û ji wilo jî hinek informasyon li cem min hene ne wextê wê ye ku yek belav bikê ew dewletê din Erebî niha karekî mezin dikin. Kar dikin ku bi şer'e nehêlin ku şer'e bi temayî bikeve bin kontrola wana de. Îro Îsraîl bi karekî dî dike, xebateke dî dike. Hinek nakokî wê derkevin, konflikt wê derkevin di navbera Tirkî û Îsraîl de jî kê ji bo vêna. Wê derkevin di navbera yanî ew yanî Tirkî wek dewlet dixwazê dixwazê bi çi şêweyî bê wî bi xwe ve girêdê. Lê ta niha ez nizanim heta niha şer'e wek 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 wana nekiriya. Wek wa biryar nestandina. Yanî gib a wa bana belkî roja yekemîn berê xwe dabana wan û li van leşkerê hêzên din şerê qesed kiribana û qesed bi tevayî inha kiribana. Lê lê heta niha mam birêz Rêzan heta niha tu ew kekî jî ji bo qesed nekiriye. Yanî hewlekî nede ku bi wan re hevdîtin bike ya jî gazî wan bike ya jî biçin li wê bi wan re biaxivin. Ez dixwazim tiştekî dî jî ji te re bibêjim. Na rûniştin di nav diyalog di nav wa de heye di mijara na. Mijarna de diyalog di nav wa de heye. Û ew rûniştin jî di nav wa de hene. Û berê jî ew rûniştin di nav bera wa û nav qesedê de hebûn. Û rojekê jî da qutbûna diyalogê di nav wa de qut nebûye di nav bera Heyet Tehrîr Şam û qesedê de. Ji berê de danûstandin dibû. Zanî? Yanî ez dixwazim vê bibêjim ta niha ji me ve kêmayî ji kesayetiya min ve ne diyar e wê pêşeroj çawa çêbibe tevlû yanî Tirk ji hemû aliya bi hemû hêzê xwe dixwaze bi çi şêweyî bê Sûrî kontrol bike. Ev ji alîkî din jî kê yanî em bere wê baş zanibin. Îro yanî di sê milyon îro xelkê Sûrî di hundirê xaka Tirkî de ne. Di 3 milyon tê de hene û ew 3 milyon bandora wa gelek mezin e. Dixwaze bi şêwekî wan vegerênê lê cardî ti xisareke mezin neke ji bo meselê aborî jî kê. Ew jî kê kar dixwaze vê bike. Yanî ji alîkî ve dixwaze xelkê qane bike. Niha wextê gava derdikeve Erdogan. Li vir li vir tiştekî lê dibêjin hinekî şîrovevan dibêjin Tirkiye wî 3 milyonî ji bo ku li dij Ewropa, li dij dewletên din bi kar bîne zû bi zû naxwaze bişeyne Sûriyê. Heya ev jî kê bes tiştekî dî jî ez dixwazim bibêjim. Erdogan wextê ku derdikeve dibêje divê ez gelekî kêfxweş im. Gava ez ala Sûrî û ala Tirkî altanîşta hevdû dibînim. Gelo ev nama wî ji kê re berê wê bi kê de ye? Berê wê bi Îranê de ye, berê wê bi Amerîka de ye. Zanê? Yanî Amerîka û Tirk, Amerîka û Îsraîl, Tirkiya û Îsraîl, Tirkiya û Ewropa ne wek hev difikirin û berjewendiyê wan jî ne weke hev in. Û ew bi xwe jî heta dawî belkî qebûl nekin ge yanî Sûrî bi carekê re xwe teslîmî Tirka bike. Û ez bawer nakim heta dawî jî Ehmed Şerع yan jî hikûmeta Heyet Tehrîr Şam weka weka hêzek yanî Îslamî wilo belkî heta dawî belkî wê bi xwe jî qebûl neke ji ber yanî dema dawî yê ku bi tevayî yê ku hêzên ku li ser Tirkî bûn ev hêzê nav li wan dikin Cêşil Wetenî. Ew tevî wa bûn. Besê Heyet Tehrîr Şam heta dawî ne bi wa ve girêdayî bûn. Zanî hewldanê Tirkî hene ji vî alî ve û ez dibêjim ji mafê Tirkiye vê xebatê bike, ji mafê Tirkiye vî karî bike. Ew wek dewlet ji xwe re dimeyzêne û berjewendiyê xwe dike. Lê gelo ew wê berdewam bibe û bi çi şêweyî bi dawî were ez nizanim bi rastî lê ez dixwazim ez bibêjim yanî yanî Tirkî ne bi tenê ji bo vajîkê rast e eynî wisa weke te gotî Tirkî wê nexwazê ku ti roleke ceddî roleke Kurda roleke Kurda di pêşeroja Sûrî de hebe. Rast e li gelek devera min dîtiye gotiye em dijî Qesedê ne em dijî PKK ne lê em Bi cidabûnek heye di navbera pkk û Qesedê û di navbera wan Kurda de, em dixwazin Kurd weke pêkhatîk ew jî gel Sûriyê cih bigirin, lê di praktîkê de tiştekî wisa nehatiye xuyanîkirin, tiştekî wisa me nedîtiye. Ji ber yanî karî yanî bi rastî di wexta ge yanî îro gelek cara de Mezlûm Kobanê gotiye, Mezlûm Ebdê gotiye eno ez dixwazim yanî projek dan ji bo mesela Kobanê, ez dixwazim deverin hebin, deverin yanî Emerîkî cih lê bigirin, tanha ew jî qebûl nekiriye. Gelek cara gotina em dixwazin wan kesê di nav xwe de ew leşkerê PKK yê li cem em wan derxin jî heta niha ew jî kê pêk nehatiye. Didê xuyanîkirin, didê xuyanîkirin Tirkî ji alîkî ve Ji alîkî ve dixwaze ku nameya bişêne ji Amerîkiya re jî ke û ji Ewropiya re jî û Îsraîl re jî ino ev kaxeza Sûrî bi tevayî di destê min de ya, wextê ku hûn bixwazin danûstandinê ji bo kaxeza Sûrî bikin divê hûn bi min re bikin, ez im îro bavê Sûriya, ez im yê ku ez karim danûstandinê wek kaxezeke qewîn dixwaze bike, ji ber wilo jî hemû şêweya dixwaze ez ê Sûriyekê ava bikim, di eynil weqt de jî kê nameya dişênê xelkê Sûrî re jî kê ez bûm yê ku min arîkarî bi we re kirine, ez bûm yê ku min bi milyonê xelkê min cih ji we re vekirine, hûn hatine welatê min, lê ez nizanim di pêşerojê de wê bi çi şêweyî çêbibe û ev jî kê disekinê ji ber xelkê Sûrî, ez dizanim xelkê Sûrî û dewletê Erebî û Amerîkî qebûl nakin bi tevayî Sûrî bikeve bin kontrola Tirkî de. Belê. Mamosta Elbaqî tu çi dibêjî? Yanî Tirkiye wek serî de jî min got bi wezîrê xwe, bi serokê îstixbarata xwe, bi dewleta xwe îja niha çe li dê li wê îja Erdogan dixwaze biçe bi xwe biçe li wê li wî li wî mizgeftî li mê jî bike dê bêje binêre min 5 sal berê got ya jî nizam çend sal berê got eva ez aha îro diçim li wê li mêj dikim va Sûriye bû ê me. Cenabê te çi dibêje? Na bi rastî rola Tirkî wek ku mamoste Rêzan jî got yanî rolek mezin bû di roxandina Beşar Esed de yanî îro ro wexta em bêjin hikûmeta ya Colanî wexta li Idlibê bû yanî ew derfet di riya çi de bû di riya Tirkî de bû hege çek jêr diçûn pere jêr diçû xwarin jêr diçû hemî di riya Tirkî de bû Bêguman Tirkiye dixwaze îro ro ew paça xwe li Sûriyê xe yanî ew behra xwe jî jê bistîne. Yanî û derfetek heye jêr ji ber dibîne hikûmetek lawaz e, hikûmetek destpêkê ye. Min wê rojê min tiştek nivîsand li ser rûpela xwe ya Facebookê min got Tirkiye dixwaze qonaxa bişewitînin. Yanî terît îro ro wexta yek dewletekî nû ave dike wilo qonax bi qonax derbas dike. Ew dixwaze hemû qonaxa bişewitîn yekser wek dibêjin para şêr ji xwe re bibe. Lê belê ev mesele heta çi derecê wê Brîtanya û Amerîka jêr qebûl bikin ev jî cê pirsê ye. Yanî kare wek ku Kak Rêzan jî got kare avakirinê mesela avakirina welat têxe destê xwe de bi milyarê pera qezenc bike û ji mafê wî wek dewletek yanî ew jî berjewendiyê xwe digere kare vê meseleyê de kar bike. Lê belê hatina wî di gel 5 wezîran li vê hikûmeta katî de yanî ev cê pirsek mezin e. Dixwaze peymana li darxe, heta lew peymana bi vê hikûmeta katî li darxe bi gumana min nayê qebûlkirin ji aliyê miletê Sûrî de. Çima? Ji ber her peymanek divê bê emzekirin, divê perlemana Sûrî hebe, hikûmeta Sûrî ya rastî hebe, wê çaxê qebûl bikin ser va peymanên. ku bê emzekirin ji bo hege berjewendiyên nav her du dewleta bin em bê Sûrî û Tirkî an jî berjewendiyên bis Tirkiya bi. Yani ev mesele henî hemî ber bi çav divê bê stendin. Bê guman gelek heval nivîsandinin cihê rêzên nivîsandinê we dibê xela bes Tirkiyeyê tiştê xwe pêk bîne li Sûrî kare Colanî jî bikuje jê xelas bi mirovekî dî têxi şûna wî de. Lê belê yanî ew heta berjewendiyê Tirkiye li Sûriye biqedin ew wê berdewam bike. Wek me got yanî tiştekî gelekî giring jî heye gelek xort dibêjin yanî mesela gazê gaza ku ji Qeter wê bê û bihere Ewropa bi çi rengî divê derbas bibe di xaka Sûrî de. Ji ber vî awî heta dibêjin Beşar Esed hat rûxandin ji ber vê meseleyê jî ji ber qebûl nedikir ew em bêjin boriya gazê ya ku ji Qeterê bê bigihê Ewropa nedê ji ku derbas bibin di riya xaka Sûrî de. Îsraîl hewldan da ku boriyekê di bin avê de di behra Derya Spî de bigihîne Ewropa lê belê hinkî jêr zehmet bû gelek astengî çêbûn. Ji ber vî hawî em vê hikûmeta anînin ku karibin vê gazê bigihînin Ewropa. Yani bi rastî gelek tiştên tên gotin. Mesela heta dibêjin xarîta di navbera Sûriye û Tirkiye divê ane bê resimkirin, bê kêşkirin. Ev jî nayê qebûlkirin. Yani ji ber dewleta yani hikûmeta ana ka hikûmeta katî ye, yek alî ye. Çênabe yanî karibe ew bi xwe here vê xarîtê dirust bike. Bê guman eger hilbijartin çêbûbûna hemî pêkhatiyên Sûrî pêk bihatane dewletek hikûmetek çêbûbûna perlemanek çêbûbûna wê çaxê kare Tirkiye jî û çi dewletê bixwaze Ereb jî karibin werin peymana li ger hikûmeta Sûrî deynin, karibin berjewendiyên xwe tê bibînin, karin ava bikin, karin piştevaniya hikûmeta nû bikin. Yani ev derfet wê hebe lê belê ez bawerim Tirkiye wê ne gelkî bi serkeftî be ku di vê demê de vê meselê tenê ji xwe wek berjewendî lê binere û karibe tiştê xwe pêk bîne. Ji ber dewlet yani kari pêk bîne di heta demekî de lê belê ne hemî tişta kari pêk bîne ji ber xelk wê qebûl nekin wê bêje ev hikûmet ne hikûmeta hemî xelkê Sûriyê karibe va peymana ter binivîsîne ji ber plana Erdogan heye yani plana Erdogan heye ku hemî tiştî qezenc bike ji bo xwe tenê Ewropî bi xwe jî yani dixwazin ava bikin Qeter Qeterî bi xwe dixwazin yani dewleta Sûrî terî Em karin bêjin dibêjin 60 heta 80 prosentî ji avayiyên Sûrî hatin rûxandin li bajarên yê ku şoreşa Sûrî li dar bû. Ya bi kêmanî Humus, Humus û Heleb yanî gelek taxê wê hatiye herfandin. Hemî bajarokên çûk jî lê belê ew tenê û Idlib Yani ev avakirina wê tenê bi kêmanî 10 sala dixwaze gobê û yekî danî bû wek kesekî ekonomî aborî gotibû 900 milyar dolar tê lazim lazim e go karibe Sûriya ya pêşeroj bê avakirin. Belê kek. Belê. Belê ez ez bi xwe jî bawer nakim hem dewletên Ereba û hem jî Amerîka û Fransa û Almanya û İngiltere û ew dewletên din ku dest dixwazin li wê aktîv bin çalak bin ku ev daxwazên Tirkiye yekser e wan daxwazana tev qebûl bikin. Elbette wana tev qebûl nakin lê Tirkiye carekî din dewleta Tirkiye ew kêwî ye heta jê bê ew ê zorê bide ew ê bixwaze hinek tişta bixe destê xwe lê ka îja wê bigihîje ku em ê di pêşerojê de bibînin. Belê eger li ser vî xalî birêz rêzan tiştekî te dinê tune be em derbas dikin. Bes tiştekî wilo kurt ez bibêjim ji bo vê xalê yanî niha Tirkî xwezî bikariya piştgêriya xelkê Sûrî kiribane dewleteke dezgeha ava kiribane. Zanî dewletek demokrat dezgehî wek kana li Tirkî dewletek dezgehî hene. Tirkiye bi xwe demokrat nîne ew ê çawa demokrat Mamosta Tirkiye bi xwe demokrat nîne ew ê çawa dewletek demokrat ji bo Sûriye dayne. Ez dixwazim vê ji te re bibêjim yanî ew bi xwe heta vê nakê heta wê nakê ji ber ezmûnê me wê hena li Lîbya de hebûna wê Lîbya de karekî wisa nekir. Bilakes karekî yanî pêvajoyî vê kir yanî îro Lîbya heta niha du dewlet e. Û devera go ketinê de jî kê nikarîbûn dewleteke rastî ava bikin, ew dewlet go karibê bêhtir bingehê dewletên demokratî ava bikin. Ev e mixabin ya go min dixwest ez bibêjim. Bi rastî wê. Pêşeroj xelkê Sûrî heta niha jî kê ez dixwazim vê gotina dawî bêjim şerع bi xwe jî kê heta niha ez ne di wê baweriyê de ma bi yek carê ketibê bin kontrola Tirkî de û tiştê ku bixwazê ew bikin wek wa bikê ji ber gelek dewletê din hene li ser xetê ne û ew dewlet jî kê bandora wê li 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 Ehmed Şerع hene. Belê gelek spas. Ez zanim beşdarê me tişta dinivîsînin lê ez nikarim bixwînim zav ew ke ekrana min têr nake. Mamoste bi kerema xwe lê binêre ka Belê min dixwest tiştekî bêjim Kek Mêrza derbarî helwesta Tirkiya ji alî Kurda be. Bêguman ana xalek heye min ser jî biaxivim mesela levhatina Kurda. Min doh yanî bihîst gelek ji Başûrê Kurdistanê gelek şêx an jî mille yê oldar yanî dibêjin gelek nêzîkî hikûmeta Tirkiyan in. Hewldanê didin ku Tirkiya gelekî di mesela Kurdî li hundirê Rojavayê Kurdistanê neaxive û karibe jî her du beşên Kurdî bigihên hev di pêşerojê de bê astengiya Tirkiya. Dibêjin Tirkiya ev mesele qebûl kiriye ji bo ku em bêjin hevalên PKK jî nemînin di hundirê Sûriya de ev mesele qebûl kiriye di muqabilî go berjewendiyên wê li Sûrî hemî pêk werin. Yani ew jî bazarek mesela bazara siyasî ye dibêjin yani ev tişt hewldanek heye. Taban gelek pirs hevalê me dikin mesela Yekîtiya Kurda û hêzên niva. Em ê werne wê, em ê werne wê belê. Karim ser wê jî biaxivin. Belê na na em em ê Kak Mîrza pes Kak Mîrza min dixwest ez îro ha îro min nûçek bihîst te dît ew îro partiya tev dem partiya dem çûbû serdana Abdullah Ocalan. Em ê behsa wî bikin mamoste. Ew yanî ew pêvajoya ku hikûmet Bexçelî ya ku behs dikir ge ev ev proje ge herê sêrî bi şêwekî yan şêwa belkî bandora wê li Rojavayê Kurdistanê Başûrê Kurdistanê gelkî baş bê. Zanî ji ber wê hew yanî ev tiştê ha yanî wê hinekî ew zexta Tirkî ew zehmetiyê got Tirkî gol wan xelka bike belkî zeîftir bibe û ez jî kê ev gotina ge kak Ebdilbaqî gotî belkî rojekê ji roja Tirkî vê qebûl bike ge xelkê PKK li Sûrî de nebin Sûrî bi xwe bi xwe li hevdû bikin di miqabilî wê tiştine dî go karibê qezinc bike belkî ew jî hebê. Lê ez dibêjim yanî pêşeroj ne gelekî diyar e, rojên nêzîk piştî sersalê û hatina Trump wê gelek tişt guhertinin gelek mezin çêbibin û ez hêvî dikim ew guhertin bikevine xizmeta miletê me de û xizmeta hemû yanî Rojavayê Rojhilatê Navîn bi tevayî de. Belê em ê niha behsa ew kî çûna heyeta demê bo Abdullah Öcalan û ew kê em ê di nav nav vî xala hayê me ku helwesta yekkirina hêzên Kurdistanî de em ê di wê de biaxivin em ê em ê hinekî tiştê wî di wê de jî biaxivin lê ew mijara ku cenabê te behs kir ew hinek mijarekî bi serê xwe ye dikare bi saeta jî em li ser wî biaxivin em biçin xala xwe sêya belê xala me sisê hevdîtinên yekkirina helwesta aliyên Kurdî NKS û PNK gihîşte çi raddeyî. Em dizanin ku ji roja ku Colanî het yani eva 13 sal e 14 sal e ev ev tişta tê xeberdan ku ku Kurd ji ji 2011 vir va ev mijar di nav siyaseta Kurdistanê de aktîv e her carekî dertê piyasê belkî çend car hewl hatiye dayîn du car li Hewlêrê du car li Duhokê û va cara ha jî li vir li li hema bêje li Rojavayê Kurdistanê lê heta niha negihîştiye encamekî cara ha va dîsa eva demekiye ku ku hemî alî hemî Kurdistanî ku anha dixwazin ku her du alî ji bo bernamekî bi hev re yekrêzî yek alî ku bernamekî Kurdistanî pêk bînin bi hev re bi Şamê re bidin bistînin. Bi wî bernameyê bidin bistînin. Lê mixabin heta na hê jî me tiştekî ku ku dilê me rehet bike me nebîstî hinek gotin hene. Lê ez ê ez ê ji we bibihîsim ya jî bira beşdarê me ji we bibihîse. Hema em biçin ba birêz Rêzan ka çi dibêje heta niha çi çi agahiyê wî hene em gihîştine ku û dê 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 çawa be. Rastî ev babet ji bo hemû Kurdistaniya gelkî giring e û pêwist e. Û ez dizanim yanî Kurdistanî bi tevayî dişopênin vê meselê û bi û tim jî kê çavdêrî levhatineke rast in. Û ez dizanim jî kê yanî derfeteke dîrokî ye ji bo Kurda bi tevayî. Û ez bahwer dikim yanî ev derfet gava ji destê me herê yanî wê gelkî wê em ê bikevin astengîn ne mezin de. Ev derfet derfeta sedsalî ye. Piştî 55 sala rejîme ku hatiye rûxandin, pêdiviya Kurda hemûa heye bi yek helwestekî. Yek helwestekê ji bo ku çilo karibin çarenûsa Kurdistana Sûrî biparêzin. Bi rastî ev gelkî ji me re wek giring e. Wek Encûmena Niştimanî Kurdî ji me re gelek gelek giring e em bigihine qonaxekê, em bi hev re karibin yek helwest bikin. Hûn zanin berî niha me ser di xala li hevdû kiriya, ew diyaloga kurdî di navbera me û me Enekesê û Partiya Yekîtiya Niştimanîn Kurdî li Sûrî me li hevdû kiriye ser di xala berî niha. Yek jê ser projeyê siyasî me li hevdû kiriya û ya dua jî li ser mesela lêvegera kurdî Sûrî me li hevdû kirina. Di xalên din jî hebûn. Lê yanî ev di vê qonaxa hestiyar de ya ku îro roja Sûrî bi tevayî tê re derbas dibe û nexasim Rojavayê Kurdistanê û tu dizanê miletê Kurd di Sûrî de û di her çar parçeyê Kurdistanê de bi rastî ez yanî di dilê her kesî de me ez dizanim çiqasî aşiqê vê levhatinê ne û çiqasî dixwazin ku ev levhatin rojekê berî rojekê çêbibe û pevre karibin şandekê çêbikin, ew şanda ha karibê diyalogê bi rejîma Sûrî nû re bike û pevre bigihine qonaxekê ku Kurd ke xwedî maf bin û bi wê mafê xwe xizmetê bikin. Ez dixwazim wek tiştê ku bi wa ta niha ez vekirî ji we re bibêjim. Ferensî û Emrîkî ewan civatek bi Encûmena Niştimanî Kurdî re kirin û wan xwestin ji wa xwestin ji enekesê ku karibin ev diyalog car dî bi lez dest pê bibê û rojekê berî rojekê ev diyalog çê bibê ji bo ku bigine pevre bigine helwestekê. Û Ferensî û Emrîkî em dizanin ji dil dixwestin vê bibê. Û îro jî min nûçeya min yanî ew nûnerê nûnerê Elmanya yê ku li ser melefê Sûrî disekinê ewî bi xwe jî kê gelkî bi eşq dixwaze ku ev ev diyalog herê sêrî û helwesteke Kurdî çêbibê. Ez bawer dikim ev dewlet ceddî dixwazin ku Kurd wek pêkhatîk serekî bibine xwediyê pêşeroja Sûrî. Ji ber vê heta ji watê hewldana dikin. Yekemîn civat çêbû di navbera Encûmena Niştimanî Kurdî bi hazirbûna Ferensiya û Amerîkiya bi kak Mezlûm Kobanê re. Mezlûm Ebdê re pevre rûniştin û rûniştinek civatek vekirî bû yanî tiştê me em vekirî jî kê em pevre axivîn tiştê ku me xwestî me bi ji dil ev xwestiya me gotiya giring e rojekê berî rojekê ge PYD yan jî PYD karibê xwe veqetênê ji PKK ji ber ev tişt nema tê qebûlkirin ji ti aliya ve ne ji aliyê Sûriya ve û ne ji aliyê Tirka ve û ne ji aliyê Amerîkiya ve û ne ji aliyê Ewropiya ve û ev wê bibê sedemek ku em wan argumentê Tirka em bibirin. Ji ber wê gefin mezin ser me de tên, heta ku em karibin vê vê gefê birawestênin, îro pêdiviyek me ev ji berê de jî em dixwazin ku in weke kesê Kurd di Sûrî de em bi xwe bi xwe li hevdû rûnin û em bi xwe bi xwe bercewendiyê xwe biparêzin û em pevre karibin wek wek Kurdê Sûrî em pevre karibin helwesteke Kurdî ava bikin. Ev yek ji wan xala bû ya di dua Mamoste birêz birêz rêz ez anha li vir dixwazim pirsekî din bikim. Baş e. Evana dê ça bikarbin xwe ji ji îdeolojiya felsefeya PKK rizgar bikin. Tu lê dinêrê Aldar Xelîl kadroyekî ku bi sala xizmeta Abdullah Öcalan kiriye. Tu lê dinêrê çi bû ew ew kê navê min ji bîr kir. Maslum Abdê. Mazlûm Ebdî bi sala parêzvaniya Abdullah Öcalan kiriye û çi Ehmed bû ew jin İlham Ehmed bi salan karê xizmeta Abdullah Öcalan kiriye PKK kiriye. Werhasil kadroyên ku anha PYD bi rêve dibin hemî kadroyên ku bi sala bi îdeolojiya PKK hatine perwerdekirin. Îca îca em bêjin ew xortên ya jî ew kesên ku çûne wê derê şer kirine û nizam çi kirine wana ji wê derxin ya jî resmê Abdullah Öcalan dernexin ya jî nizanim çi bikin. Lê eger ku em bêjin, eger ku em bêjin dibe xwe ji îdeolojiya PKK derbixe bi dîtina me ava ne mimkun e. Ew nîne yanî guncaw nîne û realîst jî nîne. Realîst jî nîne dê çawa bibe? Me ne wisa gotiye zanê kak em me ne gotiye bere ji îdeolojiya PKK derkeve. Hûn dibêjin bira ji xwe ji ewkê PKK derxe. Axir PKK bi xwe li wê ye. Zanê ez ê ji kak Mîrza ez wextê ez vê dibêjim niha wextê wextê Ehmed Şerع derdikeve ser televîzyonê dibêje ez berê Qaîdê bûm û ez Cebhat Nesra bûm û niha min vebirî têkilî bi wan re û ez wek Sûrî kar dikim wek Sûrî ez dixebitim. Zanî ma gelo ewna ji îslamiya xwe daket danakevê. Zanî tiştê ku em dixwazin cardî bera di hişmendiyê wa de wek PKK hebin. Weka ew îdeolojî ber serê wa de bê. Em dixwazin hinek rê ew têkiliyê rêxistinî werine qutkirin. Zanî ev tişta ji me re giring e. Yanî ew bi tenê û em dixwazin ew weke Kurdekî Sûrî li xwe meyzênê û bercewendiyê Kurdistana Sûrî di serê wî de bê. Zanî nebê wek alav bikeve xizmeta PKK de. Û îro jî kê ez ne ez di wê baweriyê de ma îro 20 milyon yani 25 milyon Kurd li Tirkî hene ew bi ew qasî xwe nekarin wê karê xwe û xebata xwe bikin. Pêdiviya wa bi me nîne em weke Kurdê Sûrî pêdiviya me bi me heye û ev PKK û hemû jî alîkar bin bi me re em çilo karibin bêhtir rewşa xwe meyze bikin. Ev ji alîkî. Ji aliyê di dua yanî Mezlûm Kobanê ev çend cara derdikeve dibêje, dibêje ti têkiliyê min PKK re nema hene û ez ez ê heta wan kewadirê xwan yê yê Kurdistana Tirkî yê ku hatin alîkariya me kirin di di şerê DAIŞ de em ê wa vegerênin. Yanî em baş vê zan ev helwesta te ev tiştê ku tu tu kerem dikê dibêjê rast a. Bes îro pêdiviyek me yî zor heye divê bibê. Yanî bê wêna em ê nikaribin yek helwesta kurdî ava bikin. Ji ber em ê nikaribin ti xizmetê bikin. Em ez qebûl dikim bi te re. Em em ê wa wek heye em ê wa qebûl bikin û em ê pev re herin em ê xizmetê ji wan re bikin. Bes nayê qebûlkirin. Em ê cardî wê gefa tirkî wê berdewam bê. Argumentê tirkî wê berdewam bin. Îro sûrî sûrî vê qebûl nakin kak Mîrza. Sûrî ereb û her kesê sûrî de qebûl nakin. Îro ev wextê ku ez vê dibêjim, ez vê dibêjim. Tiştekî din birêz Hêzan. Sûrî vî qebûl nakin temam. Baş e Sûrî çawa qebûl dikin ku Tirkiye biçe ji Çeçenîstan, biçe ji Afganistan, biçe ji Moğol nizam çi bîne were li wê ewkê ewkê milliyê Sûriye ava bike. Û kesekî ji bo tiştekî nabêje. Te zanî ez ê tiştekî ji te re bibêjim. Niha ez nikarim ji bedêla Ereba û Sûriya bifikirim. Îro îro em 50 salî di bin siha Be'z de mane. Îro nijadperestiya we dijî Kurda hîn berdewam e. Îro divê em wa argumenta nexine destê kesekî de. Îro divê ku em wek wek yanî pragmatî bin di nerînê xwe yê siyasî de. Em tiştekî zor naxwazin ji wan. Îro em dixwazin bi tenê yanî hişkere bikin û em weke Kurdê Sûrî helwesta me bi Kurdê Sûrî re ne. Em îro Sûriyekê em dixwazin ava bikin. Divê ev mesela ha diyar bibe. Ev şertek e. Ya di dua ne şert em yanî em bê wextê dibêjin em ne ji bo wan dibêjin em ji bo xwe ji bo Kurdistana Sûrî bi tevayî vê dibêjin. Yani belê bi qasê mamoste bi qasê ku min bihîstiye di 16 vî mey de Mezlûm Ebdî û ew heyeta wan biryar dane ku bi wî awayî tev bigerin li gor daxwazên ku we ji wan re gotiye tev bigerin heta ew mitînga li Qamişlo jî xwepêşandana li Qamişlo jî me dît ku tu remzekî ew kê PKK tê de tune bû. Paşa mana xwe mana tiştê ku em dibêjin mana xwe me tiştekî rast wa xwestiya. Ev yek. Ya di dua me xwestiya yanî gelek girtiyên girtiyên Kurd li cem wan her divê çarenûsa wa diyar bibê. Û bi rastî gavek avêtin, sê girtî hatin berdan. Ya sisiya yanî ew hêzê navê li wa dikin ciwanên şoreşger yê ku roleke wa di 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 şewata mektebê me de, roleke wa di di girtina xelkê me de, roleke wa di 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 zoriya zordariya ku li xelkê dikirin, ev hêza ha nema tê qebûlkirin bi rastî bimênê ji ber ev hêz yanî wek hêzek gilkî xelkê zordarî ji wa dîtiya. Zanî yanî ev tiştin me ecîbayî me ji wana nexwestine û ev tiştê ku me ji wan xwestin Ferensiya û Emrîkiya bi mer sekinîne û gotina ev tiştê ku hûn dibêjin heq in û rast in û gereke bibin. Ji ber ev bi tenê bi va şêweyî em ê karibin yek helwesta Kurdî ava bikin û em ê berdewam bin di vê nakê de û îro jî kê îro jî yanî me civatek me hebûya Encûmena Niştimanî Kurdî bi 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 şanda Ferensî û Emrîkiya re û îro jî ew Civata ku li dar ketî hate nirxandin û bi bi alîkî başî lê hate meyzandin û ez bawer dikim di pêşerojeke nêzîk de cardî ev civat berdewam bibin û em hêviyê me ew in bi rastî jî ez vê dibêjim ez ji dilê xwe vê dixwazim yanî em dixwazin bi rastî ku em bigihine qonaxekê ku em karibin yek helwesteke kurdî li cem me hebe û em berjewendiyê Kurdistana Sûrî li cem me xêza sor bê ew bi tenê em di wê de bifikirin ji ber ew tenê ku em karibin xelkê xwe biparêzin û miletê xwe biparêzin. Lê ez dixwazim vê bizanibim niha ke ev neçû sêrî bê xweşik zaniba yanî em ê bibêjin em tevlî we bûn em ê ji wan re bêjin va em tevlî we bûn tiştê hûn dixwazin em yek helwesteke kurdî çêbikin lê hûn bimênin pkk gelo şer wê berdewam bibê. Wê Tirk wê berdewam kin. Wan argumentê Tirka em ê xizmetê ji Tirka re bikin ku em ji wan re bêjin kerem kin werin welatê me dagirkerin bikin. Ew ê ti argument wê destê me de tune bin bi rastî wê wê tim argument destê Tirka de bin wê tim û tim dewletê Ewropî û Emrîkî dibêjin her car jî dibêjin bi zelalî jî bê dibêjin zanê dibêjin çi? Dibêjin mafê Tirkaya, mafê Tirkaya sînorê xwe biparêzê, mafê Tirkaya îro bercewendiyê welatê xwe biparêzê, ev ji kê biparêzê? Ji pkk biparêzê wek rêxistin biparêzê. Em ê çima bibine ardûyê ardûyê pkk û hêviyê me em dixwazin ku pkk alîkar bê bi me re bihêlê ku em werine parastin û miletê xwe biparêzin ji vî şerê giran ji vîn zehmetiyê di pêşerojê de li pêşiya me derkevin. Belê. Na na konkret em gihîştine ku mamoste ka paşê jî biçim ba mamoste Elbaqî. Keremek. Birêz Rêza na konkret em niha gihîştine ku li li divî divî helwestî de helwesta yekkirinê de ana em li kîja merheleyê ne. Em gihana dizanê em gihana ku dirê weke min ji wer got yanî civata me dawî bi kak Mezlûm Ebdê re hebû û Ferensî û Emrîkî hazir bûn û me ev tiştê xwe me ji wa re gotin û wan jî kê got em ê li hevalê xwe vegerin û me jî got em ê li hevalê xwe vegerin hevalê ma Encûmena Niştimanî Kurdî civata xwe çêkirin û erêtî dan berdewamiya diyalogê bi bi van van hevalan re ji bo yek helwesta Kurdî û îro jî wek min got îro jî civatek bi Emrîkiya re hebû ew civat jî bêhtir hate nirxandin ew hevdîtina dawî û me Yanî hîn jî ez bawer dikim di pêşerojeke nêzîk de wê civat berdewam bibin û ez hêvî dikim ku em karibin pevra yek helwestekê ava bikin. Belê. Mamoste Elbaqî tu çi dibêjî? Gelek tişt hene ez bêjim. Bi rastî tiştin hene ez ê ji pirsa xwişka Fatma dibêjin gelo garantorên navdewletî hene ku ev yekîtiya Kurda çêbibe? Wek em dizanin berî du roja peymanek ya garantîk an jî garantora ege em bêjin hatibû amdekirin ji qîbelê Mezlûm Ebdê û nûnerê Wezareta ji Derve ya Emrîkî. Gotibû divê ev yekîtî heriserî nema Rêveberiya Xweser te'da li ENKS'ê û partiyê wê bike, nema divê şewata mektebê wê hebin, derfetê bidin wan, xwepêşandanên xwe bikin, helwestê xwe bên cî. Wekî dijî kîja teref ji her du terefa, terefa ENKS'ê û terefê eger em bêjin PYD'ê û partiyên pêv girêdayî divê ser ragihandinê jî ti şerî bi hev re nekin û karibin li pêşerojê. Nêzîktirîn weqt li hevdû rûnên û li ser asasê peymana Duhokê ji wê dest pê bikin, karibe bibin yek deng, yek şand, yek yek komît, yek şand bo yek helwest û yek şand herin Şamê doza xwe li hikûmeta heger katî be an jî hikûmeta pêşerojê de çê bibe û divê Kurd bibin wek ku kak Rêzan jî got bibin beşek ji desthilatdariya Sûriya pêşerojê. Ev garantî ev peymana garantîkirinê wek ku me got ji kek Mezlûm û nûnerên Emrîkî hatibû emzekirin. Dêmek yanî ew guhdanek heye, guhdanek ji aliyê Emrîka heye, guhdanek ji aliyê Fransiya heye û ji her du aliya jî dibêjin divê kî alîk here bi tena xwe here Şamê wê seqet be ti mafê Kurda pêk nayînê, divê hûn her du bi hev re bibin yek deng yek şand. Bi rastî jî ev dema dawî wexta ke ENKS'ê, Encûmena Niştimanî Kurdî li gel Kek Mezlûm rûnişt, gelek tişt ji hev dûr gotin. Her du terefa jî ji hev dûr tiştê hev gotin û pêşiya Emrîkî ye. Emrîkî gotin divê hûn li pêşerojê binerin, hemî tiştî paşguh bikin, karibin pêşerojê hûn karibin bileztirîn weqt li hevdû bicivin û dîsa jî dest bi diyalogê bikin ji bo pêşeroja bi kêmasî em bêjin Kurda an jî herêmên Kurdî hûn karibin her du bi hev re biparêzin. Bi rastî tiştek heye yê min wek siyasetmedar ez lê dinerim yanî mesele be ne mesela siyasî tenê li hevhatin kirin hebe. Îro ro Hesedê heye. Hesedê quwetek e. Hege em herin Şamê wek Kurd bi navê Kurda çi ENKS be yan çi Encûmena Niştimanî Kurdî be û çi Rêveberiya Xweser û bi piştevaniya Hesedê be em ê xurttir bin. Wexta meselê eskerî em didin alî wê çaxê wê ne berjewendiyê me be. A di dua tiştekî dî heye kek Mêrza. Mamosta li vir li vir tiştekî bêjim. Çima em çima çima em diçine Şamê? Çima Şam nayê ba me? Ê me eger eger polîsê me, eskerê me, şervanên me ew kê me em hemî hesab dikin nêzîkî 1600 lo 160 170 hezar ew kê me heye, parêzvanê me hene û îdaran me heye û nizam çiyê me heye lê ê wana hê tiştekî wan tine em diçin Şamê çima ew nayne ba me. Pirsa gelekî ciwan e. Lê em dibêjin heger hat û şandin dû şanda Kurdî divê Kurd yek deng bin. Em vê dibêjin. Bêguman îro wexta em bihêz bin û ev wek min got mesela leşkerî gelekî giring e. Hesedê heye îro ro pêşmergeyê me yê roj hene. Bi kêmanî 12 13 hezar pêşmergeyê me yê hemî xelkên Rojavayê Kurdistanê li Kurdistana Başûr in. Heger ene kesê piştevaniya wa jî bik yanî wa jî têxib rojeva Rojava wê karibe bihêztir her du bihêztir bibin û karibin di pêşerojê de jî çi dewleta got çê bibe li Sûrî ew yanî leşkerên me çi Hesedê bin çi pêşmergên roj bin karibibin kêmasî leşkerên parastina Rojavayê Kurdistanê. Yanî gerek ev di bala xelkê me de bi gelekî wê baş be. Zanikek Mîrza hevala me Fatma dibêje dibêje diyalog gelo baweriya we bi diyaloga di nav Kurd û Kurd hebe heye an na. Ez ê tiştekî konkret bêjim belkî wek mirovekî serbixwe ez ê vê bêjim. Partîzan nikarim vê bêjim. Îro ro her du alî jî em bêjin ENKSê gelek dilxwazê yê ku henin ku ev diyaloga Kurdî herî serî û bi yek deng bin û hin kes henin jî di hundirê ENKSê naxwazin ev mesele herî serî. Li hemberî wê li aliyê Apoçiya jî em bêjin a Rêveberiya Xweser. Xelkê wê dixwazin ev yekîtiya Kurda çê bibe lê hin henin wek ku hevalê me Rêzan jî got hevalê Apoçiyayê kevn in yani dixwazin her tişt bi destê wa tenê be ew naxwazin ev yekîtiya Kurda çê bibe ew felsefa ku heye xasen Aldar Xelîl te bi nav kir yani Aldar Xelîl dikeve ser ragihandina Erebî dibêje erê belkî em herin doza Kurda bikin lê em ê doza jinê jî bikin em ê doza biratiya gelan bikin. Ê keko îro li wexta tu bi şandeke Kurdî tê here Şamê tê çima doza jinê bikin tê çima doza Bira du heb jina bi şeyna jin doza xwe bikin yanî. Biratiya gela bike. Îro re bi rastî jî yanî ez dibêjim wek yanî wek wek yek ji vî miletî her du alî jî ev kesê ne dilxwazî yekîtiya Kurda wa bidin alî. Kesê ku dilxwazî Kurda bêguman gelek tiştê hevbeş henin. Gelek tiştên ku karibin alîkariya berjewendiya xelkên Rojavayê Kurdistanê bikin henin. Li ser wa xalan kar bikin û li ser wa xalan karin herin Şamê bi yek dengî, bi yek şandê, bi yek helwestê. Lê tiştin dî wek ku me got yanî ev mesela hanekê ne ji bo vê vê. Vê demê tenê ye. Bi pêşerojê divê yanî îro rêberiya rêveberiya xweser li xwe vegere wane kesê bike hev yanî hevparê xwe, hevalê xwe di vê îdara vê herêmê de. Ev herêm nikare vê qebûl bike bes rêveberiya xweser bi vê partiya PYD'ê ve an jî partiyên pêv girêdayî tenê karibin vê meselê bişopînin di pêşerojê de. Heger diyalog berfireh bû gerek li ser hemî xalên ku xîlafê henin an jî newekheviyê henin karin ser wa bisekin û kar bibin yek deng bi rastî. Û derfetek zêrîn weke ku Kilêzan jî got yanî îro wexta tu bigê hev tu bibî yek deng tu xarîta bo sed salî tu kêş dike ji bo xelkê xwe yê Rojavayê Kurdistanê û got tu li hev neyê bi rastî jî wê wê yanî nifşên me yî pêş wê ne'letê li va xelkê me yî siyasetmedar bînin ku ku ev derfeta zêrîn ji war hatiye qedankirin û pêk naynin. Li vir kek Mîrza hevala me Guhar Memo tiştekî balkêş got bi rastî jî dibêje ne ev her du partî tenê yan jî her du hêz tenê karin hukm hukmdariyê li Rojavayê Kurdistan bikin gelek însanê akademî henin kesên serbixwe henin siyasetmedar henin saziyên sivîl henin karibin wa jî beşdarî xwe bikin pêşerojê de karibin ew jî bibin beşek ji desthilatdariya Rojavayê Kurdistanê. Bê guman yanî gerek ENKS jî û partiyên PYD jî wa ber bi çav bistînin yanî kesên insan serbixwe in, dilsoz in, siyasetmedar in, akademî in, karin ew jî karin alîkar bin yanî bi vê prosesa yekîtiyê ya ku wê çê bibe pêşerojê de. Belê gelekî spas. Lê carekî din ez dixwazim bizanim ka ka Kurdê rêxistinên me yên li Başûrê Kurdistanê çima nikarin ji Tirkiyê re bêjin ya te ji Çeçenîstan, ji Efxanîstan, ji nizam ka aniye xistiye wê derê û tu hatî ji me re dibêjî û tu bi xwe jî te hatiye wê derê dagir kiriye û tu hatî ji me re dibêjî çima filan kes li vir in. Gelo gelo nikarin ji xwe re bixine argumanekî ji xwe re bixine ewkekî ku li dij Tirkiyê viya bi kar bînin û eger tiştekî bi rêz rêzan tune be di vî mijarî de em ê derbazê xala xwe dawiyê bibin. Zanê min dixwest ez tiştekî bibêjim yanî niha di dema dawî de gelek yanî tiştin yanî bilez têne gotin yanî di dema heftiya çûyî de du car sê cara jî kak Mezlûm derketiye dibêjê dibêjê xwezî Dibêje ma em weka Qesedê weka Hesedê dibêje dibê ma ji bo mesela ku em grantî bidina Tirka ew deverê sînor bere Emrîkî bikevnê de. Xwe wê re digot ku bere ew hikûmeta demkî ya Heyet Tehrîr Şam were bikevê wan devera de. Gelo pirsek gelkî giring e, weke kak Ebdilbaqî got, gelo çima em nayên em nabêjin bi bazara pêşmergê me îro hene, pêşmergê roj in, kurdê sûrî ne û dilsozê miletê xwe ne ku ew xelk yanî ew xelk yanî ew jî dizanin û ew bi xwe ne pkk ne û yanî kesin kurdê sûrî ne weke em wê argumentê jî naxine dest ber ew werin karin sînor bigirin. Zanî gelo wê Tirk vê qebûl bikin yan na. Yê ma ez vekirî dibêjim pêdiviya me heya ku em yek helwesteke Kurdî bin û em ji dil bixwazin em vê helwestê bibin sêrî. Em di ser tiştê piçûçik em em karin gelkî jî em ser re biqevêzin û ji berê de jî kî ez dibêjim belkî me wek wek Encûmena Niştûmanî Kurdî me destê me tim û tim dirêj e ji bo mesela yekîtiyê, tim û tim destê me dirêj e ji bo mesela yekhelwestê û me rojekê jî xwe nedaye paş lê tim û tim ewan tehde li me kirine, ewan em xistin zindana de, wan bîroyê me şewitandin. Em karin hemû tiştî em ser bajikê em biqevêzin lê em îro bercewendiyê miletê me ser her tiştî re ne. Ku em vê derfeta zêrîn bi dest negirin em ê gelkî jî bi şûn kevin. Rast e. Yanî duho bû Aldar Xelîl derket got, Goyê me em federaliyê naxwazin û em otonomiyê jî naxwazin. Em bi tenê yanî em tişna dixwazin tiştin ji bo yanî ne la merkezî yanî bê me nizam çi nav lê dikin em wê dixwazin. A, em wê dixwazin ji ber ne di serê me de ya dewletê qewmî, dewletê netewî ew paşketî ne û em divê em jê bibiwirin. Gelo yanî bi rastî jî kê belkî yanî di nav me de jî kê gelek yanî gotin derdikevin lê ya herî giring. Ewa em destê xwe dêne ser bercewendiyê xwe, destê xwe dêne ser dilê xwe û em hêviyên vê xelkê yê ku xelkek heye bê guneh yê ku hemû hêviyê xwe bi me ve girêdana, em ji dil destê xwe bidine hevdû û em karibin tiştekî ceddî bikin. Em wek encûmen destê me dirêj e û em ê berdewam bin di wê diyalogê de heta dawî û em xwe ji paş nadin paş ila ge Yanî em gihine dawek qonaxekê yanî gava ew mesela newê çareserkirin em ê nikaribin ti xizmetê ji miletê xwe re bikin hingî wê nerîneke me dî û helwesteke me dî wê hebe. Belê gelek spas. Em hatin xala xwe dawiyê. Belê xala me dawiyê de dibê pêşeroja Sûriyê bi tevayî û ya Rojavayê Kurdistanê bi taybetî kuva diçe. Me ew kê xwe de behsa viya kir lê dîsa jî birêz Rêzan eger bikaribe û bi viya jî bi viya jî em dizanin ku sala hay nû eva bernama me dawiyê 2024 e ji bo dahatî ji bo salekî pêşiya me sala 2025 hêvî û temenniyê xwe jî bînin ziman dê gelek baş be. Ez naxwazim gelkî ez ser vê pirsê dirêj bikim. Ji ber bi rastî ez dixwazim vê bibêjim. Yanî îro pêşeroja Sûrî û rewşa Sûrî di pêşerojê de girêdayî ya li cem Ehmed Şera. Ne li cem kesekî ya. Li cem çiqasî karibê vekirî bê li ser pêkhatiya, çiqasî karibê bercewendê Sûriya dênê ber çav, çiqasî karibê wan xelka yanî hembêz bike, wê wilqasî karibê Sûriyeke nû ava bike. Lê bi rengê îdeolojî gi kar bike yan jî kê bikeve bin kontrola dewletna de û wê bixwaze Sûrî em dizanin yanî dijminê xelkê Sûrî pir in. Îro Îran jî û Hizbullah jî û xeyrî wê jî wê bixwazin destdirêjiya Sûrî bikin û şerekî navxweyî di Sûrî de pêxin. Îro ev mesele ha bi me ve girêdaye wek Sûrî, bi tevayî, bi tenayî ez dibêjim girêdaye bi hikûmeta demkî ya ku niha Ehmed Şerع wî karî dike. Ew bi tenê karê Sûriya biparêzê, gava helwesteke wî Sûrî hebê, bifikirê ku çilo karibê Sûriyakê ava bike ji bo her kesê Sûrî hingî wê qonaxeke dî bê. Ez dixwazim di vê mijarê de tiştekî bibêjim, yanî gava em ezmûna me bibe weke ezmûna Iraqê yan jî bê weke ezmûna Lîbya yan bê weke ezmûna Misrê nizam çawa ew wê bê tiştekî dî herêma me herêma me em hêvî dikin wextê ku helwesteke Kurdî hebê û em yek bi yek helwestê karibin kar bikin em ê karibin herêma xwe biparêzin kêmayî di wî şerê navxweyî de yê ku çêbibê. û hingî ez karim ez karim bibin eynî weke Kursana Başûrî Kurdistanê hingî herêmeke aram wê werê avakirin ew herêma aram wê bibê yanî qonaxek ku her kes xwe bibînê diriya wê nakêre ev hêviyê me ne aram bê, Sûriyek bê şerê navxweyî bê, Sûriyek hemû pêkhatî destê xwe bixin ya hemû pêkhatî beşdar bin, hevbeş bin, wê Sûriyayê ava bikin. Go îro yanî em bi rastî 14 sal em gelkî wistahane, miletê me penaber bûne, miletê me kuştîne. Ez bawer nakim malek di Sûrî de nîne go yanî qelenê vênakê nedaya. Ez yek ji wan kesê ku min qelen daya, ev 13 ev 11 sala birayê min windaye, DAIŞ ew biriye em nizanin çarenûsa wî li ku e û bi hezara xelk weke min hene. Îro çiqasî wê xweş bê em hinekî di aramiyê de bijîn, Sûriyek ji bo her kesî Sûrî em dixwazin bijîn. Ez hêviyê min ev in ku em Pevre ji dil bixwazin em tiştekî bikin lê xwezî û hêvî şiklek in û siyaset û çarenûs dikeve warekî dî de. Ez bi rastî ez nizanim di vê mijarê de mijara me helwe yekhelwestiya kurdî ji min re gelkî pêwist e di vê qonaxa hestiyar de li dar keve û çêbibe. Belê gelekî spas. Mamoste Elbaqî eva nêzîk çar salî zêdetir e ku em wekî rojeva rojava li ser van mijara diaxivin û her wiha yanî her demekî her mijarekî ku me behs kiriye me xwestiye ku ku Rojavayê Kurdistanê bigihîje mafekî bigihîje heqekî bigihîje tiştê ku layiqe tiştê ku dixwaze Belkî sala me çara jî li vir temam dibe lê hem bi viya re hem di her bernameyekî de me behsa van tişta kiriye van pirsgirêka kiriye û me gotiye ka em çi dikarin bikin çi çi pêwîst e û her wiha. Li bi vî mijarê re bi vî mijarê re tu hem behsa wî bikî û hem behsa pêşeroja Rojavayê Kurdistanê bi taybetî bikî û ji bo sala nû sala 25 jî hêvî û daxwazê xwe bêj. Spas kak Mîrza bi rastî jî hevalbûnek xweş bû bi te re ku em vê programê hevbeş bi hev re ser Peyv TV û Çarpel Medya em belav dikin. Bêguman demek hebû digotin tu hevalê Kurdan tune ji bilî çiya. Lê belê di vê xirecira dawî de eger em bêjin bi rûxandina Beşar Esed gelek hevalê Kurda derketin û gerek em wek Kurd yanî çi hêzên tevgera siyasî Kurdî gerek qezencekê ji va helwestên va dewletên zilhêz bike dema ku meselen Wezareta ji Derve ya Almanî dibêje divê mafê Kurda li Bakurî Sûriye misewger bibe dibêjin Tirkiye yekser dibêjin Tirkiye. Axir Putin jî wek dewleta çar û heta niha kesek tiştek negotibû lê Putin niha dibêje li Kurdan neheqî hatiye kirin divê Kurd bigihîjin mafê xwe. Temam zaten min ê behsa Putin jî bikim, dîsa jî behsa wî bikim. Fransa her wekî dî îro ro dibêjin dewleteke gel Sûrî çêbû divê para Kurda misewger bibe. Gêr Peterson yê go ew nûnerê dewletê navnetewî ye dibêje hege dewletek li vê hikûmetek li vê Sûriya çêbibe divê para Kurda tê de misewger bibe. Ew jî hewldanek wiha daye. Îsraîl hertim dibêje divê divê mafên pêkhatiyên Sûrî taybetî Kurd û Dirûz Dirzî yanî divê heqê wa bêm sewgerkirin. Rûsya we gote got Putin yanî berî demakê got got divê dema Beşar el Esed gerek mesela Kurda çareser bibûna wek hikmekê onotomî bi dest bixistana. Lê belê Beşar çû îro dozê li Ehmed Şer'e dike dibêje heger dozek Kurda pêk were li Sûrî gerek hukmê zatî be ne anatomî be. Zanê kek Mîrza bi rastî daxwaz gelek in. Li vir bes di pirs hevalê me komentar kirinin yekî jê gotiye gotiye Eldar Xelîl xwestiye ku hêzên Erebî têkevin di nav sînonê di navbera Sûriye û Tirkiye de yanî ji bo Tirkiye ew bihaneyên wê nemînin Yani ew jî pêşinyarek e, em nikarin bêjin çê dibe an çê nabe, pêşinyarek ji alî wê ye. Lê belê ewa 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 mamoste yani eger bibe federal di sîstema federaliyê de hikûmeta navendî mecbûr e sînorê bi giştî sînora biparêze. Dikare di wî maneyê de be jî. Bêguman, bêguman yanî yek nek ji xwe neke gelek wela wa û çima Aldar Xelîl wiha gotî, Aldar Xelîl ji xwe pêşinyare kirî kari bi baş bi jî bo xizmeta Kurda pêşerojê ji ber bihanê Tirka hertim hene. Na em ê wek bêjin çima FN yanî ew dewletên navnetewî hêzên xwe dişînin mesela di navbera îro Libnanê û Îsraîl. Heye yani eskerê wê henin bo her du sînor bên parastin. Karê yani eger taban ji bo me Kurdan ne baş ber em li Kurdistanê dinerî yek Kurdistan çi bakur bi çi rojava bi çi başûr be em naxwazin keskê xerîb têke bi nav me de an jî têke bi nav sînorê me de lê belê eger hat û çê bû jî ew ne gelkî derd e. Lê belê yekî pirsekî dijî hevalekî gotiyê gotî heger pêşmergê roj werin û têke min ser sînorê di navbera Sûriya û Tirkiya de Em bêjin gelo wê Tirk qebûl bikin? Yanî Tirk dema ku qebûl kirin ku pêşmerge derbasî xakayê bibin û herin Kobanî li dijî şerê DAIŞ bikin, bêguman wê çaxê wê dewletên wek Amerîka wê bibe navbera Kurda û Tirka ku ev eskerên hege em pêşmergê roj têkevin ser sînor de, karin garantiyekê bidin Tirkiye ku ew ev hêzin moderat in yani ne apoçîn wek kek Rêzan got xelkên Sûrî nin yani xwe jî diparêzin û sînorê Tirkî jî diparêzin kare ev jî ev rengê çê bibe. Hevalekî siya behsa zinara Erebî kiriye. Bi rastî îro ro min vîdeo dît ji berpirsekî ji vê hikûmeta katî dibêje çi biryarên ser dema Hafz el Esed û kurê Beşar el Esed hatiye stendin li dijî xelkên Sûrî xelk karin îtîrazê bikin û mafê xwe vegerînin. Yani ev xasen dibêje yani xalek jê dibêje ev erdên zîraî, erdên çandiniyê yê ku ji xelkê stendin û dani xelkên dîtir an hikûmet ji xwe biriyê kare ew ew xelk li wa vegere. Yani ev mesela zinara erebî ya ku gundên ereba hatin xistin nav gundên Kurda de û xaka Kurda ya zîraî ya çandeyî şand dan ereba. Yani ev doz gerek ez va kek bi rêzan li vir e ji ber serkirdekî ENKS Encûmena Niştimanî Kurdî ye. Ez hez dikim ku ew ser vê. Faylê gelekî rawestin, hazir bikin, çi tade li miletê Kurd hatiye ji dema ku zinara Erebî hat darxistin li Herêma Kurdistanê heta îro ro çi tade li milet hatiye, çendî erd hatî ji wan sendin, çendî dane Ereba, yanî ev çend salê ku hatî ji 2000 ji heftê de heta ana de yanî ez barim 1950 bû ev zinar Erebî çêbû. Heta îro ro ev qas sal yanî em bêjin 30 sal zêdî 30 salî çêbûye zêdî bi 50 salî çêbûye ev te'da mezin ku miletê Kurd hatî gerek ew jî bên tawîdkirin tawîda ke ji wer peyda bike heger hikûmeta nû ya got taze çêbibe. Yani em ser gelek bi rastî gelek fayl henin gelek kêş henin gerek em ser bişxulin ser kar bikin em miletê Kurd yani tevgera siyasî ya Kurdî bêguman heger bibin yek deng hêviya me teva Kurda tevayê ku her du hêz yê Kurdî wek ku min got însanê serbixwe jî yê kesin akademî di nav xwe de têxin nav xwe de kar bibin yanî bibin şandek bihêz ne û ne yanî ne gerek heger bibin 50 kes ne gerek her 50 herin Şamê gerin pênc heba ji nav xwe hilbijêrin ji her du aliye ji hemû kesa û herin bibin yek deng li Şamê karibin doza xwe pêk werînin. Ev hêviya me tevayê hêviya me kelê kek Mêrza hêviya hemî Kurdê Sûriyeyê hemî Kurdên Rojavayê Kurdistanê yê ku ev nakokî navbera me de xelas bibin û ev kesên xerab yê ku xêra Kurdan naxwazin hinkî wa dûr bikin ji vê tevgera siyasî yanî heke karibin gelekî baş e ji her du aliya de wek em dibêjin û karibin kek Mezlûm Ebdê bi rastî dilsozek yanî dilsoziyek cem wî heye ye mesela te mesela Apoçiya jî gerek xelkê me yê ENKSê Encûmena Niştimanî Kurdî gelkî ser vê meselê ranewestin nûna divê hûn xwe veqetîn ji Apoçiya heta hûn karibin em diyalogê wer bikin ew bi xwe bi xwe yanî îro dem wek hatiye tê holê ku ew bi xwe jî dev ji vê meselê berdin li hestê xwe yê netewî vegerin û karibin di riya hestê netewî de tiştekî pêk werînin ji bo xelkê xwe çi bi riya partiyê xwe bibin çi di riya tevgera siyasî bi tevayiya Kurdê Rojavayê Kurdistanê bin. Belê kek Mirza. Belê carekî. Seba derfetê tê bidê min kak Mîrza hema hinekî. Kerem ke kerem ke. Ez ser ez dirêj nakim. Bi rastî yanî doho min got jî ke min got nûnerê Elmanya yê gol Sûrî Belê. Ewî rûniştinek bi kak Mezlûm Ebdêr kiribû û hişkere jê xwestibû gotibû îro divê win karibin karekî wisa bikin, win karibin xwe ji PKK'ê dûr xin, win karibin xaka xwe biparêzin û em ê piştgêriya we bikin heta dawî. Zanî? Yanî ev tişt ne bi tenê xwesteka me ye weke ENKS'ê ye, xwesteka heta dewletên Ewropî û Amerîkî û Sûriya bi tevayî ye. Em hêvî dikin Ge ev xala henakê bi ceddiyet lê werê meyzandin. Ev yek. Ya di dua kak Ebdilbaqî tiştekî gelkî pêwist anî ziman mesela zinara erebî yê ku îro 33 gund sala 33 gundê xelkê ereb yê ku ji Reqayê anîn hatin li cem ma û xaka yanî erda herî baş ji xelkê ma cotyarê me standin û dane wan bi rastî ew yanî tiştekî nayê ji bîr kirin û di ti carî di esayî de qanûnê de ti carî nayê qebûl kirin û sal çiqas sal jî hebin ew maf nakevê yanî ew mafê wê xelkê heye ku karibin wî erdê xwe vegerên yan jî tawîd bikin ji ber ev biryar e ev biryar biryara hîn em di îtîlafê de bûn biryareke wisa hatibû standin û îro jî kê gava hemû îtîfaqatê û ev hev yanî Tiştê ku bi biryarê ku dewleta Esed standibûn hemû biryar têne rawestandin. Yek ji wa biryara ew a. Biryara 33 gund ayîna herêma me divê ew jî kê mafê xelkê li wana vegerê ev bi rastî tiştekî gelkî pêwist e û divê sekneke baş li ser vênakê werê rawestandin. Yanî cardî ez dibêjim bi rastî Ez spasiya Çarpel dikim û Peyv TV dikim yê ku ev çar sal ku roleke gelkî giring dileyîzin karin pirsa Rojavayê Kurdistanê bigihêne temaşevanê xwe û ev tiştê hanakê cihê spasiyeke taybet bî ji min e jî kê û ji hevalê me bi tevayî de jî kê em li we dinerên ku ev rol roleke pîroz e û em hêviya berdewamkirina vê rolê dikin xwezî we bikariya her heftî bana û em ê alîkar bin bi we re ku win ev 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 karê karê pîroz ku bibe karekî dezgehî û karekî bikeve xizmeta xelkê me de ji ber wê xelk gelkî jî kê spasiya we bikin berdewamiya vî karî de. Belê gelekî spas birêz Rêzan em jî wek Çarpel Medya û Peyv TV'yê spasê cenabê we dikin û ême jî hêvî dikin û viya jî dibêjin dibêjin eger Rojavayê Kurdistanê bi yek deng bû û mafê xwe parast, mafê xwe bi dest xist, dibê hûn jî ji bîr nekin ku her mafekî li Rojavayê Kurdistanê pêngavekî mezin ji bo azadiya seranserê Kurdistanê ye. Divê hemî aliyên Kurdî, divê hemî aliyên Kurdî li wê bi wî helwestî tev bigerin, bi wî helwestî werin ba hev, hemî kêmasî û nakokî û nizanim çi hemî bidin alîkî, wextê ku bû mesela dewlet, wextê ku bû mesela milet, divê meriv gelek tişta dev jê berde, bes mesela milet û dewlet û ew kê biparêze. Ez carek din spasê we dikim, spasê hemî beşdarvana dikim û ez dibêjim îsal jî me dawî li bernameyê xwe anî, bernama me yê dawiyê ye. Ji bo salekî nû, ji bo 2025 ji bo we azadî, ji bo we serfirazî, ji bo we aramî, ji bo hemî gelên Kurdistanê û ji bo destxistina mafên Kurdî bibe salekî nû, bibe salekî taze, bibe salekî ku em jê sûdê werbigirin û berhemê xwe bigirin. Belê gelek spas mala we ava û her wiha pîroz bê. Pîrozî li emrê we be û pîrozî li malbata we be, pîrozî li gelê Kurdistanê be û her wiha ez ê pîrozî bidim hevalê xwe yê rejî ku li pişt perdê sekinîne ku ava salek ye 4 sal e derdê me dikişînin qehra me dikişînin em spasê wan dikin mala wan ava û ji nava sala wan ê nû pîroz dikin hêviya aramî û serkeftinê ji bo we hemiya şeva xweş heta salekî din bimînin xweşiyê de. Şev baş. Spas, zor spas. Saet xweş.